Nam nîşan kirin divê birîna min vekirin. Birîn tijî xwe dikirin derman çare pê nedikirin. Wextê zêriyam nîşan kirin devê birîna min vekirin. Birîn tijî xwe dikirin derman çare pê nedikirin. Çi zinare deqe doqe min gul çinî te kir baqe. Kî dîtiye kî bînaye qîser kurak bûya şiqe. Çi zinare deqe doqe min gul çinî te kir baqe. Kî dîtiye kî bînaye qîser kuran bûya şiqe. Çikanî kewî qiç qiçî cotê kewalê xercî. Xweza min wî xortî bê ew dibilê wê zewicî. Çi zinare deqe doqe min gul çinî te kir baqe. Kî dîtiye kî bînaye pîser kuran bûya şiqe. Çi zinare deqe doqe min gul çinî te kir baqe. Kî dîtiye kî bînaye pîser kuran bûya şiqe. Pîser kuran bûya şiqe. Saat xweş bi denê bi dengê Hikmet Tunç û bi muzîka Alî Ekber Ergün û Alî Kıl siba bi xêr roj baş ji stûdyoyên TRT Kurdiyê ji paytexta Engera Enqera roja bi xêr û silamet em bêjin. Îro li stûdyoya me dîse mêvanê me yê gelekî qedir hêja û qedir bilind hene. Helbet em ê îro behsa çand û kultura him Mêrdînê bikin him jî em ê behsa destkariya jina bikin. Jin dema diçin qursan çi dikin, çawa dikin bi taybetî li Halk Eğitiman ango li Navenda Perwerdeyê ya Gel em ê behsa wan bikin û xebatê ku kirine em ê behsa midyadê bikin hinekî bêtir em ê li ser xebatê jinê wir bisekinin. Ew jî karin peyamên xwe, silavên xwe an jî hêvî û daxwazên xwe ji min re binivîsin 0506 657 53 62 bi vê nemrê hûn jî karin peyamên xwe ji me re bişênin. Îro em ê behsa Çanda, me got Mêrdînê, Midyadê bi taybetî bikin, em ê behsa destkariya jina, jinên serkeftî, em ê behsa van yek bi yek bikin helbet. Ez qet wan nedim sekinandin, mêvanên xwe bidim bi xêr hatin. Hîkmet Tunç tu bi xêr hatî, ser sere hatî. Ser û çav neyşin. Êwe jî înşallah spas dikim ji bo strana we em bêjin. Roja me xweş dest pê kir. Gelek spas. Ê baş e. Alî Ekber Ergün spas dikim tu bi xêr hatî û Alî Kil tu jî bi xêr hatî. Û her wiha em ê bi koordînatora piştgiriya malbatê Ayşe Noyan tu bi xêr hatî ser çava te hatî. Ser çav neyşin. Sibha bi xêr. Merheba ji we re. Merheba. Ser çavan bêjin ji Midyadê heya vir tu bi xêr hatî. Gelek spas dikim. Em jî spas dikin û Aysel Noyan ew jî hîndekara hoste ango usta öğretici tu jî bi xêr hatî ser çava te hatî. Sağ olasın. Ê hûn çawa ne hûn baş in? Baş in çok şükür. Yekî spas dikim ki ev programa wilo xweş ji me re ew kir. Em spas dikin ku hûn heta vir hatin, wen ji wa qasriyê dûr hûn hatin. Jî heta vir silavê wa hene tevde. Ser sera ser çava ji bo hemû kesên ku em ji me re silav şandine îro em ê jî silavê xwe ji wa re bişin. Em ê îro behsa Midyadê bikin. Bawer dikim Midyadî li me temaşe dikin ne wisa. Ê ez ê bi destûra te Bi Ayşe xanim dest pê bikim. Xanim Ayşe ji ber ku koordînatora piştgiriya malbatê hinekî ez dixwazim hem têkiliyên malbatê û hem jî ew qursê ku dikin li Midyadê hûn çi xebata dikin em behsa wê bikin. Ayşe xanim ez ê wê dest pê bikim. Niha li Midyadê ji bo malbatan em bêjin ji ber ku piştgiriya malbatê ya aile destekleme ku em bêjin. Yanî hûn niha ji bo malbat baştir bin çi xebata dikin, qursên çawa hûn vedikin hinek em behsa wê bikin. Em qursa didin. Aile Destekleme Merkezi ye cihê me. Em şirîktayê Milli Eğitim Halk Eğitimi em pev re dişolin. Bağlı Qeymeqamlıqê atolyaya em qurmiş dikin. Halk Eğitim Usta Öğreticiya ji me re dişênin. Em jî jinê Midyadê em dixwazin ser nigê xwe bisekinin. Em we bielmên ne sineta. Wa sinetê me hinek hindik jî bê me anê. Em sinetê we anîne. Anê em ê şanî wekin. Belê em ê behsa wan bikin helbet yek. Wextê dibê Midyad, Midyad cihê eşq û kêfê ye, cihê zimana ye, cihê sinetkara ye. Çunkî Midyad sinetkar e. Rast e. Ji kevrê bikire, zîvê bikire, xwarinayê bikire hemû sineet e û cihê zimana ye. Em jî Aile Destekleme Merkezi olarak niha nêzîkê 11 atolyê me hene. Atolyeke me ya nivîsandinê ye. Yek wextê dayikê wa tên xwe dielimêne sinet. Zarokê wan a kê jî sê salî heta şeş salî li wê dê ji xwe re dilîzin. Yani cihê ku zarokê xwe jî deynin heye ne? Cihê me jî heye. Werin nabêjin zarok li malê ne kamê çi bikin. Zarokê wa jî li ba wan e. Zarokê wa jî mielma wa heye li cem wa ser serê wa sekinê eğitimê didê wa jî. Ayrıyeten dayika wa tên ew jî bi kêf û eşq bêhna wa derdikeve. Tên xwe dielmên ne sinet, sinet ke me me got nivîsandina yek cihê zaroka ye, yek cihê zîv e. Wextê zîv hûn dibê zîv telkarê medya de. Rast e, telkariya wan jî gelek delal in. Îro me jî bi xwe vekirin em ê behsa wê bikin. Medya de gelek baş û em bêjin dema wek te got medya tê gotin yek jê nîşaneyek wê ev e. Zîv e. Zîv e. Sinetkere zîv dielimin jin û yek jî Dirûtina niha ew fîstanê ku te li xwe kiriye. Nîşaneya midyadê ye. Keçikê me dirûtin anê. Gelek spas. Yek kök boya basqî em dibêjin. Ew kök boya basqî deqê. Kurmancî jî dibê deqê. Ew deqê jî geya didine hev. Ew geya tê kelandin û stora ticiya xwe ha min e kêlîke de ew ê behs kê ji we re. Em ê ji xwe hûrguliyê wê bipirsin hêdî hêdî. Erê. Em dest pê bikin ka pêşî çi heye paşê em ê behsa hûrguliyê wê bikin. Kök boya basqî heye ji wan ekê jî zehf mastera derdixin. Yek jî kuaforlik atolya me heye. Li wê dê jî keçik jin tên xwe dielimên ne Kuafirtî ji xwe re dikana vedikin, sertîfîka distînin, ser nigê xwe disekinin. Yek jî cihê salika ye. Ew salkê berê midyadê wa salika çêdikin û cihê neqşa ye. Ji xeynî neqşa jî cihê bûka wanakê bi desta pita çêdikin. Sinetê me zehf e. Yani ev heme bi destê jina tên çêkirin. Destê jina tê. Aile Destekleme Merkezi olarak jî em zehf destekê dine we. Atolyeya xwe em qurmîş dikin. Meelmê wa tê ser serê wa disekinê û hem tên jinê me halo jî kar dikin. Tên dielmine sinet. Piştî sinet jî belgê distênin. Wextê midyat jî cihê turîsta ye. Rast e ji xwe Turîst jî tên ji xwe re digerin. Xaniyê me jî tarîxî ye. Em ê behsa wê jî kin pêşire, em ê silavê xwe ji war jî şênin. Wî tarîxî de wextê turîstên ji xwe digerin wa jina dibînin ku wî sinetî çê dikin zehf kêfxweş dibin. Hê destê wa de ye alîkariya wa dikin, ji wa dikirin. Ew jin pera qezenc dikin. Me cihê jina komparatîf vekir, cihê firaxa ji war difiroşin. Jinê me hem meslekê dielimin. û hem ji xwe re bêhnfereh dibin û sertîfîkayê xwe distênin û kêfxweş dibin û Yani jinê midyadî li malê aciz nabin. Hem hînî meslekekî dibin, destkariyekî ne ku îlla meslek em bijîn belkî wek hobiyekê jî dikin ne wisa. Hem hobiye û ji xeynî pêşî hobiyê jî vê ceelimî ne li malê sebra wa nayê. Ku saeta wa sekinê em bê derkevin jî hew derdikevin. Êdî ji wan re xweştir e helbet ew de. Ji wan re xweştir tê, bêhna wa derdikeve. Wilo kêfxweş dibin em jî hê bêhtir kêfxweş dibin. Hûn jî ji wan re pêşengiyê dikin em bêjin. Ê Erê wilo ye. Ha ez ê berê xwe bidime Aysel Xanim. Aysel Xanim jî jina hem di elimê nê hem ew bi xwe jî usta öğretici ye ango hîndekara hosta em bêjin. Anha tu kîjan beşê de kîjan bölümê de? Ez Li Midyadê min berî niha 26 salê me min ji terefê Suryaniyan re xaniyê xwe berê dane me, kuşk dane me. Me atolya me ten tene bûn, neqşê berê bûn ser me dê me anîne. Way erê te îro we stûdyoya me xemilandiye ji xwe. Textê me ê berê ku em me dikirine qalib ev sineet berî niha 600 salî derketiye yanî berî niha şest heftê salî li Midyadê Suryaniya çêdikir ama hûnda bûbû em ji ber ku Suryanî ne re em mezin bûne ev sineet me zanîbû min jî min got çima kî ez hem sinetê xwe çêkim hem jî dora xwe ez pîrekê dora cîranê xwe jî ez wa bielmênim. Piştî 26 sala ev sê sala jî em bûne Aile Destekleme Kurumuna em bağlanmış bûn. Ez pêşî textika dikolum. Yani van qaliba jî tu hazir dike. Tu hazir dike. Ez dikolum. Ev nakî mesela Şahmeran. Tu dikarî rajê nîşan bidê. Erê ev jî mesela. Yani Şahmeran ji xwe wek nîşaneyeke Mêrdînê ye. Mêrdînê ye. Em kêrkê me wilo hene. Tabii me hemî nanîne, min sadece bir örnek olarak parçanı anîn. Ev mesela Şahmeran olarak ev jî figüra vê dîleyê hang destan e yani. Rast e, çîroka wê. Şahmeran çîrokayê. Pir xweş e. Ka çîrokayê tu zan bê em dixwazin tênek behsa çîrokayê jî bikin. Bikin ez dernakevim ji ber wilo ki ez serê wan Bi kurtasî tu behs bike çima li Mêrdînê ewqasî bi nav û deng e, çima Şahmeran ewqasî önemli ye. Dibêjin ki Şahmeran uğur bereket getiriyor. Bececana öğrenciyim digo abla ya da hocam Kam bi şahmerekî çêkin bekê Xwedê Teala hina ji me re bişînî. Ama heqeten jî dinya ji ser me de xwe re ha. Hineke ama dinya bi ser me de midyadê de ha. Wala dema tu çê Mêrdînê çê midyadê havînî rê nîne. Bêga midyat yani hani dillere destan e em dibêjin. Dîrokeke qedîm e rast. Qedîm e. Bigire ji Musulmanê wê, Suryaniyê wê, Êzidiyê wê, Tirkî na Erebê wê, Kurdê wê, Tirkî Tirkiyê wê heme em pênc ziman tev de wekû xwe hûbiratî em li wê dê ve örenciyê me hene. Ez niha örenciyê me Ji ber wê dibe dibe şaristaniyeke mezin e. Li cem me li Midyadê ev çend sal e li ber destê min eğitimê pîrekê wa keçikar bîn. Ama ez pişkî ez ez Sağlık duruma min ez pişkî ketime koşekê yani ez tedaviya xwe min çok şükür her şey baş e. Min pişkî atolya xwe vêce min got ber öğrenciyê min gelişmiş bibin atolya ji xwe re vekin. Sağ olsunlar niha çend atolye ji me re vekirine zaten gişt ne de atolye me hene. Yani heta ji min bibe ez ê kine hê niha 150 pîrekê me hene. Ji terefê halkê eğitimê ji me re Malma dişênin, usta öğreticiya dişênin. Em ji terefê quruma me yardimê destekê didine me. Em gelekî spas dikin ji qeymeqamê xwe re, ji Milli Eğitim Müdürê xwe re, ji belediya xwe re, ji halkê eğitime xwe re, ji öğrenciyê xwe re kî ev çend sala 26 sal ne Yani ne kolay e. Demeke ne gelek Yani dirêj e, xebateke baş e. Niha gon yani zaten min bipirsin zaten heme jî di sosyal heyata me heye yani midyadê Yani em li midyadê bêjin Aysel Noyan wê gelek kes wê nas bikin. Ya de jî her sosyalê de jî hûn karin bibînin. Ez dixwazim got pîrek seringê xwe bisekinin. Atolyê xwe vekin. Dihatin hinek jî sıkıntıya mesela sıkıntıya pîreka zehf in. Yek dihat xweswa me, yek dihat zilamê me, yek dihat xwişka min, dayika min, heviya min. Ya min got wa dij rexkî berin. Hem karî rexkî berin werin ez ê sinetê xwe dime wa. Yani ev derûniya jina jî baş dike ne wisa psîkolojiya wan jî. Psikolojik tabii ki şu an yani zaten Bi qasî ku psîkolojiya baş dibe ne wisa. Yani pîrekê min Hamid Yadî Cesareta wa çêbû. Heta zilamê wa rokê dibêjine birayê me. Ya dibê xwe hate vallahi pîrekê me zehf em nema karina. Ê hûn nekarin çimkî pîrekê we çavbal bûne. Dibê we pîrekê me xera Jinê xwe nedişiyandin. Nediş digo hûn ê çin çikin li wa de hûn çi dikin. Ama wexta ku sosyal bûn li malê kîbartir pere qezamiş kirin. Dîploma standin. Xwe nas kirin ne Xwe nas kirin. Mutfaqa xwe vêce wa nehewcî zilamê wa gobî. Ew bi destê xwe nedihiştin got pîrekê war niha ew bi destê xwe erebê tênin pîreka xwe li wir dideynin diçin. Neyse, kamiş Hikmet bek bipirsin kerem ke. Ew şamaran di mala xwişka min de jî heye. Erê. Carekî ez jî çûme Midyatê. Yani heqeten Midyat kultureke zehf mezin e. Li wê derê weke gotî ê Suryanî hene û Kurd hene û Tirk hene. Ereb hene. Yani Ereb hene. Mizgeft û kilîse nêzîkî hev in. Yani ji ber wê ew ew tehamula milet jî zaf hev e. Ya ji xwe ji ber wê dibêjin mêr ji bo Mêrdînê dibêjin şaristaniya ola dîna yan ku em bêjin bi rastî jî wisa ye. Û kevirê spî jî meşhûr in li wir bar kin. Tarîxa me heye yani her tiştî heye. Kevirê kevirê me bîle em bêjin meşhûr in. Kevirê me axê me. Carkê rokê dîsa ez programeke de bûm. Kevirê spî û zîv. Tiriyê midyadê jî ez bawerim gelek navdar e. Helîlavê, beniyê wê, bastîlqawê, dimsawê. Basîq û wek te got beniyê wê ji xwe li dinyayê bi nav û deng e. Firat çi li Ewropa vê jî? Em bêjin pir bi nav û deng e. Helbet me hemû tişt nikaribû em nîşan bidin. Me hinek mînak anîne îro ne wisa. Em bidin nasandin ji vir şûnde ê milet meraq bike ez bawerim bêhtir wê bala we were serê piştî weşana TRT Kurdiyê ne wisa. Erê. Ê gelektir çêbê niha. Înşallah em bêjin. Ê baş e. Ez wê demê me behsa psîkolojiyê kir ez te pirsim. Yanî niha jinê ku têne wê derê êdî bi xwe bawer dibin, xwe nas dikin. Me got ya yanî mesela li aliyê me belkî tu bêtir zanê dibêjin ya wextê te doktorekî psîkolojiyê dibê çi îşê te li wir heye tê herê çi ma tu dînî mesela gelek ev tê gotin. Ev jî dihêle ku jin yan jî ne jin însan hemû jî em bêjin bi xwe êdî bijin ya îçe kapanık. Êdî her tiştî tavêjin nava xwe. Jinê ku têne cem we bêtir vana. êdî ji ser xwe tavêjin ne wisa yanî wek terapiyekê jî li wan çêdibe. Terapî jî çêdibe, em doktorê psîkolog jî tênin, em avûkata jî tênin, heqê xwe da zanibin. Aslında jin wextê dibe çavbal ew farklî zanîbûn. Halbukî wextê jin tê wê dê xwe li malê aciz dibe. Aslında jin wextê li male zilamê diçe îş, bi zarokê xwe ve ye, xwarina xwe çêdike, îşê xwe xelas dibe. Wextê zilam tê pê re ştexlê, zilam betilê vê liqê mala we huzûra we xera dibe. Rast im. Ama jin wextê îşê xwe xelas dike, ew jî herê îşê xwe tê îşê xwe bi hevala hevalê wê çêdibin, ê sineet dielimê, ê wextê çê mala xwe huzûra wê heye. Sosyal dibe ne? Sosyal dibe, kêfxweş dibe, huzûra mala we xera nabe. Jin wextê dimeyzênê ji xwe re çêkir ortîkik. Ew ortî ji xwe re firot. Cihazê xwe çêdikin ne wisa? Pere dikeve destê wê. Ê keçik cihazê xwe çêdikin. Zehf cihê cihaza wa jî ji xwe re çêdikin. Zehf tiştê xweşik zaten çêdikin. Axlebe em çima qedir dine jin? Çunkî jin zaroka mezin dikin. Rast e. Jin zaroka eğitimê dine we. Çunkî wextê nû zarok çêdibin eğitim destê dayika ye. Rast e. Ji xwe ji ber wê em dibêjin dayîngeh yanî ji bo kirêşan bêjin. Erê. Ji bo wilo jî wextê ku nû dest pê dikin zarok tên du sal sê sal dayika yê tê ji xwe re sinetekî çêdike. Meraq nake xeswa me lê meyzêne kî meyzêne li malê wextê ez çûm hevalê me aciz ke ê cihê wa heye. Sinfê wa heye, oyun odası. Li wê de jî zarok bêhna wa derdikeve, ji xwe re dielimin. Wextê ku mezin dibin ji xwe re çine mektebê eğitimê hem îşî wan a kê jî zehf sivik dibe, barê wa sivik dibe. Ji bo wilo em qedir pêşî dine jina. Em dibê pêşî ber jin eğitima xwe ser bisekinin çunkî zilama jî jin eğitimê dine zilama. Yanî wan zilama jî em jin mezin dikin. Mixabin ev jî rastiyek e. Paşê em gilîdar dibin ne wisa? Erê. Ji bo wilo em exleba ser sinetê xwe jî disekinin. Sinetkî me jî wextê zaten midyat eşq û kêf e. Wextê aslında nayê gotin divê werê bibê dîtin, bibînin. Ancak bibînin wextê tên dibînin carna mesela memûr tên Tirsin dibe eceba em çûne Midyadê nexweşe biçûk gotin ve cigirî nexwazin Nexwazin vegerin. Nexwazin vegerin. Tên jî digirîn, diçin jî digirîn ne wisa? Suryanî dielimin, Suryanî ce dielimin, Kurmancî diştexilin, bi Erebî diştexilin, Tirkî diştexilin, ji Ewropa tên Îngilîzî diştexilin. Her sikakekê de wextê tu derbas bû ev çi zimanî diştexilê? Eceba tu meraq dikî. Niha jinê me jî li wê dê ê Şengalî hene, ê Sûrî hene, ê Suryanî hene, ê Ereb hene, ê Kurd hene. Wilo bi ziman jî pev re diştexilin, xeber didin. Zehf kêfxweş dibin û Kultura hevdu fêm dikin ne wisa kultura hevdu Gelekî fêm dikin. Kultura me yek e zaten wê dê. Ev ziman heme jî kultura me Yani heme yek. Kultura xwe aslında nabe tişkî jan dînî ye. Ser ziman her kes ji re saygê göstermiş dike. Her kes wextê tê wê dê dielimê zehf tişta. Her kesî wextê jin tê ez wa dihisênim. Mesela hinek tên dibê kêfa min nayê ji dirûtinê re. Tamam kêfa te çi tê zîv. Em wê dibine cihê zîv. Hinek tên dibê ê wela ez dixwazim herim dirûtinê bielimim. Hinek dixwazin dibê ez ê çim bime kuafor. Ez ê dikaneke xwe, salonke xwe vekim. Nêzîkî ev sê sala Aile Destekleme Merkezi olarak xwe hem 26 sala zaten ev meslek eğitim de, gönüllü de, usta öğretici olarak bağlı halk eğitimi de. Ev sê salê me resmi kurum Midyat Kaymakamlığa bağlı vakıf olarak wextê me destek da hê bêhtir. Cihê me mezin bû. Piştî hûn bûn vakıf yani komele. Vakıf cihê me atolyê me hê meztir bûn. Pêşî du atolyê me bûn piştre bûn sisê, çar, pênc, niha 12, 13 atolyê me hene. Hê jî înşallah ê mezin bê, ê derbas bê. Atolyê me jî em dixwazin behsa we kin ji we re. Em ê behsa we kin. Ez çîroka Aysel xanim ez dixwazim te got 26 sal e. Bi dema li Midyadê herine 26 sal berî anha hinekî pirsgirêk hene. Yani ê ku em bêjin nehêlin tu herê mektebê, ê ku keçik nedişandin ne wisa. Yani te çawa dest bi vî îşî kir? Yani ew heveseke çawa, daxwazeke çawa bi te re bû? Em mesela em 11 zarok bûn. Em xwe bira neh bira em di xwe. Maşallah em bêjin. Hûn her du xweş yanî bi neh birayan re mezin bûne pir zehmet bûye niha. Na xweş jî derbas bûye. Ê min jî pênc birayê min jî hene. Yanî em zêgekî pevre xweş em derbas bin. Dêka min nexweş ket. Hûn jî 11 wey Hikmet bê dibêje em Em pêşî delalî bûn. Keçikê we çend in? Keçikê me çar. Çar. Ême em pênc keçik pênc kurik dayika me wek hev anîne. Ême ne kur di keç çêkirin em delalîtir bûn ceva. Rast e hûn niha delalî mezin bûne. Xwedê emrê hemiya xweş bike bi sihet bike înşallah. Amîn. Dêka min nexweş ket. Bavê min got birakî xwekên xwekan biçûk birakê min biçûk bûn. Got wela ez vê keçikê naşîrime mektebê bere xwekê xwe mêzînê dêkayê nexweş ket. Min jî min ew nekir. Wexta min zarok birine mektebê min tebî Dilê min dişewitî. Ama min pes nekir. Wexta ew zarok ji mektebê birakê me û dihatin xwehka min dihat got meelim ew çû hefsşanî wat dikir min malê aynî şê min uygulamış dikir. Min îlkokul nexwendiye ama niha ez bûme usta öğretici ve eğitimci üniversite jî giştim. Ha, yani te hiç mekteb nexwendiye? İlkokul jî min nexwendiye ama ez niha ez bûme eğitimci ve usta öğretici ve Ev örnekeke mînakeke gelekî baş e, serkeftî. Zaten zanê, basının de zaten heye yani. Xwedê Teala nesîb bike înşallah zamanekê ez ê kitaba xwe jî bikim çimkî ez weko ku dibêjim ez Mislimanê ku nû hatine Midyadê aile bapîrê me ne. Em nav Suryanî Yezîdiya de wê de mezin bûne. Em li sürekli hem yani em kêf û bi eşq mezin bûn. Vê ji wexta mektebê jî min pes nekir. Ji Amerîkî me Suryanî aile yani mirovê me ne çimkî. Ez rokê çûm midûr re ştexilê ya ev keçik yelkî ez zanim şewqek jê heye ama divê ku hûn vê keçikê destek bikin. Ez Heft salî bû mesela. Ser min sekinî ne. Ez Yani te ödevê xwişk û birayê xwe te got ya dihatin. Te ödevê wa taklît dikirin û talîmî. Wextet min sınava de û ve min belge üstüne sertifika üstüne her sal min vece Te sertifikayê xwe zêde kirin. Zêde kirin. Ez bûme lise mezunu, usta öğretici eğitim, usta belgeleri, üniversite eğitim alanları ne bileyim. Yani ez wilo zimanê me li wê de jî çar em zimanî diştexilin mesela. Em bi erebî diştexilin, em bi kurmancî diştexilin. Em Telmiyê van zimana jî ne? Em wê midiyat em çar ziman. Em kurmancî, bi erebî, bi tirkî, bi filihî yani suryanî. Em suryanî jî diştexilin. Ji ber ku wilo rokê îş ez aciz bûm di mal de. Min deriyê ciwamerkî de min got ya ez eşqek sineet min re hebû çimkî. Û ez wilo pişkî maçolo jî mezin bûme. Yani sineet her kesî digot ev keçik sineet çi Ama çi bike? Min got ka ji min re derîkî vekin. Ciwamêr ji min re koşkek Suryaniyan dane min, koşkek ji min re eyar kirin. Yekî Ordulî ji melayî ave wî ji destek yanî derî ji min re vekir. Wexta ku min koşk ji min re Suryanî ew vekirin, min tiştê tarîxê berê vekirin. Wexta protokol hate cem me turist. Îde got em medyadê çimakî ne cihê turist e çimkî. Rabû devlet konik evî vekirin. Rabû turîzmê me sürekli basınê me em çêbûn ew ê me vê roj rojê me midyat turîzmê qezandirmiş kir. Yani em bêjin ew koşkên ewil yek jê ya te ye. Ya koşka min vebûye. Yani her kes ê ku zanibê midyatê destê xwe ser vicdanê xwe dêne koşka min e. Çimkî ê ciwamêrê ku hatine cem min zehf zan yani belî ye. Yani navê te li midyatê bi nav û deng e. Belê. Xwezî yani ez dixwazim ku kî midyat kî zaten bi nav û deng e. Ez dixwazim hê jî yani Bi nav û dengê xwe ê derbas bikî ez yeqîn dikim. Rokê ji min pirsik kirin Midyat çilo ye min got Midyat qelbê Güneydoğu ye. Dilê wexta ku mero de heye dil hebe ew jî Midyat e. Niha tu ji kîjan bajarî bipirsê wê bêjin ez bawerim ew bajar e. Li gor dilê me. Mesela rokê ez derneketim tu devera gezmê mesela hoc meelmin xoce nehatine cem me dîsa ji Ankara hatibûn. Got min pirs kişte bikin min got bipirsin got tu li dinyayê li ku de gerî misin? Min got hocam ben hiçbir yeri gezmedim. Min got ez li dinyayê negerama ama min dinya ji xwe re anî. Te dinya aniye min dinya aniye köşka xwe. Te ji xwe re dinyayek ava kiriye. Min dinya ava kir navê sanat köşka min jî Noyanlar Kültür Sanat Evi niha Di basina de her yerî de yanî heye. Noyanlar Kültür Sanat Evi te got. Yani ê ku hatine midyadê ji vir û pê de bila werine wir jî. Heke ê ku nizanibin bawer dikim her kes zanê lê biyanî xerîb bila ew ji werine wir. Sera ser çavê me deriyê me vekiriye. Înşallah em bêjin. Ê baş e em jî ji dengê Hikmet Tunç stranekê guhdarî bikin. Biçekî bila dengê midyadê bêtir em zêde bikin. Kerem. Îro ez nav Eliya de me. Elî Qil û Elî Ekber. Di navbera wa de me bê dîlekekê bigire. Navê min jî bû Elî Hikmet. Elî Hikmet. Ji vir şûnda em ê bêjin Elî Hikmet Tunç. Ev helbest jî îro rojbûna birayê min e. Birayê min jî parêzder e li Stenbolê navê wî Emer e. Ez ê ji bo wî wê Ê baş e em bêjin Emer îro rojbûna te ye rojbûna te pîroz be wê demê. Ev stran jî ji birayê te ji te re tê. Emer ağaye, Emer swarê bahiye Rextê girêda Emer li wê bejniya Rextê girêda Emer li wê bejniya Dayka te gorî Emer neçe tenêya Dayka te gorî Emer neçe tenêya Wê bên pêşiya te Emer swarê Romêyo Wê bên pêşiya te Emer swarê Romêyo Bejna te bilinde Emer sakê gozêyo Rihana şîne Emer ber pencerêyo Rihana şîne Emer ber pencerêyo Dayka te gorî Emer neçev tenêyo Dayka te gorî Emer neçev tenêyo Wê bên pêşiya te Emer swarê Romêyo Wê bên pêşiya te Emer swarê Romêyo Şêrê Zuzana Emer li pê dîvana Gula civata Emer li ser odêyo Gula civata Emer li ser odêyo Dayka tev gorî Emer neçev tenêyo Dayka tev gorî Emer neçev tenêyo Wê bên pêşiya te Emer swarê Romêyo Wê bên pêşiya te Emer swarê Romêyo Saeta we her sê Eliyan xweş wê demê em bêjin ji bo Emer jî rojbûna wî careke dê em pîroz bikin. Hinek peyam ji min hatine ez bi wan berdewam bikim. Roj baş gotiye ez Azad Erkol ji Mûşê Bulaniqê ez programa we temaşe dikim em gelekî hez dikin silava ji mêvanê te re dişînim gotiye ser sera ser çava. Ji me re Hikmet Beg şandiye ew jî dengbêjeke gelek cara jî bûye mêvanê me li vê derê em jî silavê xwe ji te re dişênin gotiye ez gelek silav ji we re ji te re ji mêvanê te re dişênim em bernameya we her tim temaşe dikin gotiye. Ji Îranê ji me re peyam hatiye ser sera ser çava kek Muhammed şandiye silav ji me re şandine ji Ermenistanê ji me re silav hatiye dibêje ez gelek spas dikim ji ber ku hûn kultura me Kurdan diparêzin û hûn nîşanî me didin ji Ermenistanê gelek silav gotiye ser sera ser çava silavê we em jî silavê xwe ji we re dişênin heya ji destê me were em ê heya zimanê me bigerê çanda me kultura me zimanê me îşallah em ê behs bikin em bêjin ez gelek spas dikim ji bo peyama we. Aras Bek ji Almanyayê şiyandiye ya ser seraser çava gelek silav şandiye her hefte ew jî ji me re dinivîsê. Silavê te ser çava ez jî silavê xwe ji te re dişiyênim ji Almanyayê re êdî hûn li ku derê li me temaşe dikin guhdarî dikin ez silavê xwe ji we hemiya re dişiyênim. Ji Mêrdînê ji me re gelek silav hatine gotiye mêvanê te gelek hêja ne ez silavê xwe dişiyênim. Navê xwe jî binivîsin ji bo ku em karibin behs bikin baştir dibê. Mehmet Tuncel dîsa ji Rihayê ji min re nivîsandiye. Silavê te jî ser seraser çava. Roj baş gotiye. Roja we jî bi xêr û silamet bê înşallah. Ve ez ê peyama dîsa berdewam bikim. Wekî her roj hûn wekî her hefte ez bêjim. Hûn gelek peyama dişênin. Carna ez nagihêjim bixwînim. Qisûrê nemêzênim biborin. Em ê di nav sohbeta xwe de car cara helbet berê xwe bidin peyama jî. Ê belê. Aysel xanim, te got ya ez ji hosteyekî Suryanî hînî van qaliba bûm. Yani ew çanda Suryanî ya niha li ser van qaliban tên nîşan da. Yani ez bêjim çanda me jî êdî te kiriye nav vî sanatê de tu çawa hînî vê sanatê bûyî? Yani ez niha me heta yekaniye ji terefê Suryaniye dane me berî niha şêst heftê salî xatê teyze hebû, xaltîkê hebû em. Xaltîka xatê em bêjin. Xaltîka xatê em bêjin. Ê baş e. Ev qalbê wê ne. Hene cem Ê hê wê ji heyamê ne. Cem wê ji min re mîras olarak xatir yani hene cem min de ev me örnek olarak yani min got. Maşallah yani wê bi xwe çêkiriye. Wê bi xwe çêkiriye ve ez niha ez jî dixwazim kî mîrasa wê ez sürdürmüş bikim ez wê bielmênim. Mesela ev nankê 70 salî textik. Yani ji kîjan darê çêdibe? Mesela ew qas sal xwe digirê xira nabê. Ê güzel jî çêdibin ê güzel ji ber ku sert in. Ama axir be ê axramûrê em çêdikin. Ê axramûrê jî heta ku em ji xwe re peyde dikin ji me re Yani ji ber ku nerm ji ber kolandina wê. Em wa dikolin nerm in. Wexta ew nerm bûna wê jî ku me sûretê xwe çîzmiş kir me çêkir em dibêjin kî firinlandirme. Em wa dikine tepsînê em dikine hundirê firinê. Yani cana jî me em dibine firina sûkê ya nan. Ji me dûr de jî çêdibe. Qet qemirê textik. Wexta ew textikê nerm ku me kola wexta ku ew qemirê hişk dibe. Hişk dibe. Ew nermbûn êdî namîne. Bêje em ê bi çiyê kevin. Em ê wa çiyê kevin, baxça kevin, em geya me ya didine hev. Her çeşîd geya em didine hev. Em ê geyê ziwa dikin, em hişk dikin. Em wext dikine weka ard. Em kelên weka muhalebiyê. Wexta ku me kire çê kir me kire weka muhalebiyê. Rengê wê derdixin yanî ne? Em rengê wê derdixin, rengê weka hinê ye. Rengê weka hinê wexta ku em qalbê xwe çimkî em dibêjin de kök boya yanî kök boyaya köke ye yanî ne ya hezir e. Ya wan qurmê dara ye. Ya qurmê dara ye yanî em bêjin mesela ji qaşilê pîvaza em çê dikin, ji qehwê em çê dikin, ji ava hinarê em çê dikin. Yanî Yani wek tiştê doğal. Geyayê gul û reng didê em çê dikin hene çend geya nemedî hene. Em wewlo dikine weke muhallebî em dibêjin ve jî kök boya. Wexta ku em dikelînin cana bi qezanekê em dikelînin cana jî öğrencî xwe re em birişkê ji wara dikelînin gösteriş olarak em şanî we dikin. Boyaxa me rengê hinê ye. Wexta ku vêca em me bas basqiyê xwe me çêkir va em çend örnek wilo me şî anîne. Dîsa me şahmeran ew basmiş. Yani ev na mesela wek bi wan qaliba tên çêkirin ne? Wexta ku em çêdikin vêca em du roja jî dodeke bê şewq. Ku şewq nediye de em ziwa dikin. Em dibine ber bîrê berê digotin. Em serê me vêca wê dê ser ava spî heye em dibêjin. Serê ava ji xwe bi nav û deng. Ev yan sêvînê ne? Em vêca em dibine wexta ku em örnê xwe em Ser hev çêdikin. Wexta em çêdikin ku em çine serê avê vê cem diberdin. Ew boyax ji xwe re diçî. Ha ya zêde diçê. Ya jî zêde diçî em vê vêce ew qumaş sabîtleştirmiş dimînê. Em Yani ev na pêşî hûn didin ber avê. Em yekê bigirin nîşan bidin. Ez xwe tu nîşanî min bidî. Ah dîsa min dekor xera kir. Hefta dijê min xera kir. Ê baş e. Binêrin pêşî dibêje em lê dixin paşê dişon. Erê. Û ev rengê wisa delal derdikevin. Em sergîlenmiş dikin ji turizm re. Turizm baya midyadê ilgiya vê zehf çêbûye. Yani ez bawerim ev şikla şahmeranê bi taybetî. Berê ye ji ber ku sinaetekê berê ye ve hûn dabûye. Ama niha çok şükür öğrenci me yetiştirmiş kirine Xwedê Teala nasîb bike atolyeyê wa jê me qurmiş bikin. Hêj bêtir jî em ê vê sinaetê xwe Ne Ez bidim te te wisa bi wir de bike. Niha li Midyadê yanî ji xeynî te ê ku vî sanatê vî îşî dikin em bêjin hinekê dî jî hene ustorê ti cêwa yan jî tu wan naelmînî. Midyadê em in. Ama ji niha pê de jî tabî kî ji ber ku öğrencî ustorê ti cî me yetiştirmiş kirine ji niha pê de jî ê gelişmiş bibê ez zanim çimkî ez yeqîn im ê zêde bibê. Ama ser baskıyê niha sadece Midyadê em atolya me heye em basmış dikin. Ama ji niha pê de ê derkeve yani izna xwe Öğrenciyê me ê ku me rê daye me birine qursa me gotiye bielmin ji xwe re ê ku me elmandine me got ev der bûye turistlik alanî çimkî rêga niha divera ku em lê turistlik alanî ye. Rast e gelek turist Divê deriyê xwe rûna. Qotîka boyaxa xwe dêne ber destê xwe, qalbê xwe, cilika xwe raxe, basqiya xwe lêxe. Yani mesrefa wê jî zêde nîne. Xwe dê ji destê te diregirin dikirin. Çimkî min wilo başlamiş kir di heyata xwe de. Ê ji ber ku miletê yabancî em bêjin biyanî gelekî tên. Carna min Diqata wan dikişîne. Carna min wilo batırmış dikir. Ez batılî min digot of min tavê vê min digot ya Ayşe vê bavê ji deve digot na lê hêdî lazim e. Danî deverekî roja dît mêzan got turîst hatine ew bi eşq û bi kêf kirîne. Ez jî wilo lê dimêzînim. Ê demekî. Yanî wek te got li Midyadê her kesê dî wisa fikrêkî turîzmê derdixe. Ez hatim Midyadê geriya min malek dît pir bi min ecêb hat. Ya min got çawa fikirîne ew çêkirine. Li ser ban tiştê xwe yanî ê berê em bêjin wextê zaroka teştê de dişiştin mesela ew hêkelê wê çêkirine. Û hêkelê cileyê kurayê xistine. Hêkelê textê me te dî li ser texta em radiza. Ya wek te got ew der wek muze çêkiribûn halbukî maleke normal bû di malên xwe de. Ew heyat yaşanmış dibe. Yani got mêzê jî hê jî yani yaşanmış hal heye. Mesela havîne. Xwedê carna jî hê jî mesela ew der cihê ku em dimênin got tavik xweş bê law wersê te bişûm ber tavikê. Hêzê te çi dikê? Keçan boş bê wilo sağlıklıdır e. Vallahi yani. Tiştê tiştê berê hê bêtir em bêjin. Law sağlıklı. Tamam tenduristî ne. Xaltî ez bêjim. Ê baş e inşallah em bêjin pêştir bikeve çanda me. Ê baş e. Niha ji bo te behsa qursa kir lê ez dixwazim hinek jî em behsa tiştê ku çêkirine xebatê te gelek tişt ji me re anîne bila wisa wek dekor nemînin. Yanî em bêjin qursê van hemiya cuda ne. Bi taybetî ez barim ew yê Reyhaniyê ne ne wisa? Reyhanî. Reyhanî jî çanda Mêrdînê ye. Ew jî qursê reqsa wê bi xwe jî hene. Ew nakê berî niha ev du sal e proje çêbû qeymeqam destek da. Jina re malzeme ew kirîn û jin hem elimîn çê kirin û ji bo wa wextê me firot pere jî qezenc kirin ji xwe re. Fîstanê wa, fîstanê ku midyadê wextê hinya çê dibin, dawet çê dibin. Cilê me yê herêmî ev in ne? Erê. Ê Mêrdînê ew in. Wextê şevê hina halo yoresel zilam şalwara yêleka li xwe dikin, jin fîstana wa li xwe dikin û reyhanê Xweş derbas dibe wilo. Teserimeke me jî heye, ez wê jî dixwazim şanî we kim. Biguher biguher li xwe ke. Herhalde li wê dêmayê ku heval karibin bênin. Ez ê rica bikim bila hevalê me şefê me yê stûdyoyê. Hevala me tiştek anîbû wek cilekê ez bêjim di valîzê wê de ye bila stûdyoyê şefê me bênê me. Ew na li Mêrdînê gelekî bi nav û deng e. Biguherê biguherê modeleke cuda derdikeve. Bila tarîf bikin hevalê me bişênin înşallah. Ew ê ji wan re bêjin. Wê navberê de em jî behsa van bikin. Ez Reyhanê me ji wer got zehf meşhûr e, zehf tiştekî hem fîstanê yoresel in. Wextê turîst jî tên zehf kêfa tê. Hemen ji va fîstane li xwe dikin. Li waska kê min diya de ji xwe Îro me jî li xwe kirin. Zehf xweşik li te hatiye. Ez spas dikim. Me got em çanda Mêrdînê nîşan bidin. Ev cil û bergê Mêrdînê yê herêmî ne ji ber wê yekê. Gelek Spas dikim zeh xweşik li we hat. Ez spas dikim destê we sax be. Amigurumi dibêjin pisingika. Halo. Êdî ev pir bi nav û deng in. Pir modern hatine çêkirin. Ev nakê halo bûka çêdikin. Ji bo zaroka ev gelek bi baş in ne wisa yanî ji wan oyuncaqê ku erê ji aliyê saliqa wan ve tenduristiya wan ve ji ber ku tane tên şiştin jî paqij jî dibin mîqrob jî tê de namînin ji ber wê yekê êdî ev qursên wisa jî zêde bûne yanî. Ev jî baş e, em dikarin bêjin ev jî bûye sinetek ji bo jina hem pê bêhna xwe ferih dikin, hem pê em bêjin zarokê xwe re çê dikin û zehmet e jî çêkirina wan e wisa? Na, ê got bihelmê ne zehmet e. Wele dibêjin pir zehmet e, nizanim bi min zehmet e. Heta psîkolog jî dibê ber çêkin, bi jimarê çêdikin. Wextê çêdikin nigê wê, serê wê, porayê, çavê jimarê çêdikin, derdê xwe jî ji bîr dikin. Wextê ba dikevin derdê Derdê xwe jî bi van re derdixin tavêjin. Derdixin tavêjin. Sadece ne bûka çêdikin halo toqa çêdikin. Toqa çêdikin ez vê nav bidim te. Ji bo zarokê xwe dikarin toqa çêkin. Toqa çêdikin û qelema çêdikin. Sinetkî me yê dî mûma. Mûma em çêdikin. Midyadê mûma me çêkir pêşî. Ti kes midyadê çênedikir. Yani ev sinet we li midyadê we dest pê kir. Me dest pê kir. Sinetekî ew jî zehf xweş e. Berî niha zaten mezgefta Kîlîsa Dêra mûm çêdikirin çûn wextê çûne ser ziyareta xwe mûma pê dixin. Şevê hinê de rojê wayê özel rojê wanakê de mûma pê dixin. Me jî me got em mûm na jî çêkin. Ew jî êdî bûye wek nîşaneyeke wir ne wisa ji ber ku zêde tên bikaranîn. Û salkê ma aslında orijinala wanakê genim. Zapê genim çêdibin. Ama genim jî heta meha Hezîranê Nîne. Nîne û niha jî bîçe rewnakê lê dixin wextê lê dixin fazla nakeve destê me vê niha jî hezir tayê wa derketiye ama wek wanakê derdikeve em jî wa salika wanakê halo çê dikin. Ev nakê zerkê wilo dendikê xwe. Wek çê ji bo çereza. Çerezê xwe nehkê xwe dendikê xwe bixê de. Ez barim te gelek tiriyê wir xwarî. Wextê gola fericin tixinê te nehk û dendikê xwe fistiqê xwe. Mewîjê xwe ne mewîjê we jî bi nav û dengin. Mewîjê me jî bi nav û dengin. Û zîvê me heye. Xwe zîv tişta herî navdar e ne wisa? Zîv her. Kerem ke bila Hikmet Beyê çi bipirsê? Çûkayî de ez jî Sêrtî me min ji Qurtalan in. Serçava. Me genim dibire alê torê û wextê ku em divegeran me mewîj û tirî tanî ji ber wê mewîjê. Ji ber wê rast e. Mewîjê Midyadê jî ji bo xwînê gelekî tên tercîhkirin. Hem demirê wê hem xwînê wê baş dike. Midyad xweş e. Midyad bi her zimanî xweş e. Rast e wala bajarê heme bajarê me her her bajarekî me çandeke wê cuda kultureke wê kevirê xwe zîvê xwe xwarina xwe sinetê xwe insanê xwe re kultura wê re ew ê mewsimê wê re yani çi bixwazî midyat yani gerçekten midyat bambaşka. O qasî midyat bi me xweş kir em çi em tayîna xwe bibin wir em çawa bikin Divê hûn bibînin. Rast e. Te behsa zîv kir ez behsa em behsa telkariyê bikin ev jî bi têlê tê çêkirin bawer navê jî jûr tê îro me jî bi xwe vekirine me xwe xemilandiye. Wayê we gelek şiklê cuda jî çêkirine yanî hinek jî em behsa çanda zîv bikin yanî zîv li her derî heye lê yê midyadê bi rastî jî xwe diyar dike. Ya midyadê bi desta çêdibe. Her ev sinetekê hev er neqşeke wênakê bi desta ye. Ne mekîna ye, ne bi Yani têl bi têl tên çêkirin ne wisa? Hêdî hêdî bi sebir, zehf sebir jê lazim e. Her wextê çîke wê çêdikê, neqşeke wê çêdikê hem kêfxweş dibin û jin jî zehf kêfxweş dibin wextê zîva jî tê. Wala em hiş xemil dikin yanî em çawa bikin. Û zîvê me jî kemera wanakê û qoliya wa, tizbihê wa. Yani hûn her tiştî jê çê dikin. Her tiştî çê dibe. Yani her sinetê wanekê heye. Waye guharê wê we çêkirine we ji bo mifta hene, kemerê zîv ji xwe çantê me hene, tepsînê me hene. Ji xwe bi taybetî ji bo bûkaniyan tepsîna pir bi kar tînin. Me jî çend niha em örnek ne wilo me Ji bo ku em şanî we bikin me anîne. Waye ez barim kamera me derhênerê min wê nîşan bide ji kamerayê wê xuya bikin. Ew hemû jî destxetên jinan e em bêjin. Hosteyê jin midyadê niha gelek in yan hejmara wa çawa ye? Gelek hene. Mesela îsal nêzîk salekê de êgo duzernî hatine pîrekê cem me 15 jin Bûne usta öğretici. Ji bo zîv, dijî zîv de. Sadece ne zîv. Mesela sisê ji zîva bûne usta öğretici. Çar pêncek ê kuaför bûn usta öğretici. Ya dirûtinê çar pêncek ê dirûtinê bûne usta öğretici. Ê salika ê amigurumi her ki ê amigurumi ya yek bo usta öğretici. Ya salika dido bû usta öğretici. Her sinetekî ê got Sala xwe hat, her sinifekî xwe değerlendirmiş kir, niha bûne mehel ser halk eğitimê, ser aile destekleme merkeziya me wanakê ji xwe qursa vedikin. Ew jî dibêjin dibê em jî wek we bûn, em dihatin, bêhna me teng bû, em dialimîne sinet. Niha em jî bûne usta öğretici. Em ji bo wilo ser sekinin, em dixwazin kî sinetê me daîm bibe. Çimkî niha her kes ser teknolojiyê dimeşê. Go ceyran qut dibe sankî îşê jin û zilam zaroka xelas dibe. Go ceyran nîne dibe sinet nîne hiş nîne ama yani newsaye divê bielmine sinet. Wextê ew tiştê ku niha hûn difericin hûn dibînin bi desta têne çêkirin. Wextê hûn herin dikana bikirin hê xweştir e aslında. Hûn Yani dema tu bi xwe çê bikê keda destê te hebê wan singika tu çê bikê tê fêm bikê çiqas kedek tê de heye emekek tê de heye nefsa yani ew belkî ew jin derdê xwe kêfxweşiyê xwe hezkirinê xwe hemû di wir de nîşan Tasarima xwe çê dikê çi hişê wê de derbas bê ser qalibekî dinivîsênê û qalibê xwe derdixê piştî ku qalibê xwe derdixê işte masa örtüsü fîstan bê Şerpe bê, fular bê wanakê çêdikin û weke ku min gotiye jî kêfxweşiya wa jî ji bo ku têne firotin jî wextê ew miletê xerîb turîst têne Midyadê. Li wa dimeyzênin welleh hûn zehf tiştkî xweş çêdikin hê bêhtir kêfxweş dibin. Hê bêhtir ser disekinin. Ê li wê de sureklî wextê ku hineka nebînin çêdikin devam dikin û lo sankî qîmetê xwe nizanin. Lê wextê ew ê xerîb tên dibînin zehf tiştekî xweşik e li cem me nîne ji wa dikirin hê bêhtir. Tabii li cê ku ew tişt nebe bêhtir bi qîmet e. Ji ber ku ê belkî aliyê me yan ji her kesekî li mala xwe wan tişta dibînê wan ji kalikê wan mane ji pîrikê wan mane ew qas belkî bala wan nakişînê. Tabii piştî emrekî însan bêhtir berê xwe didê van tişta ez bawer dikim. Bi wan qîmet dibê. Ji ber wê dema biyanî tên bêtir bala wan dikişînê. Ema em dixwazin ne piştî emrekî ber bi elm ne sineet. Aslında sineet wextê ku nû çêbû ji ba dê û bav tê. Ku bû pênc salî piştre didine mektebê ji me elm tê. Piştre dê û bav û me elm ser wî sineetê hingî hişê zaroka derdikevê holê. Mesela dayik û bav carna dibêjine zarokê xwe napirsin. Ka mesleka we çi bê dibê tê bê vê meslekê. Aslında wextê li wa meyzênin hunera wa kîjan e, sinetê wa kîjan destê wa de ye, wilo ser zarokê xwe bisekinin hê bêhtir rê derkevê. Tabii li gorî yeteneka wa, li gorî qabiliyeta wa wan rê nîşanî wa bidin helbet wê baştir bê ne? Hê baştir bê. Ji bo wilo jî wextê jin tên em axlebê Sadece ne sinete ma de elmên aslında. Wextê têne li wê dê heydê rûne fîstanekî bidir û xelas bû here mala xwe na tên ji xwe re civatê dikin, ji xwe re xeberdar dibin, ji xwe re sinet dielimin, pev re kêfxweş dibin. Wextê çine malê huzûra wa çêdibê. Bi eşq û kêf daîma têne cem me. Jinê me jî Gelek niha 11 12 qursê me hene. Her qursekê de nêzîkê 20 jin, sih jin, 15 jin wilo derbas dibe. Û em ji zehf kêfxweş dibin wextê ku ew jin tên atolyê me wilo qelebalix dibe û sinetê me xweşik derdikevin. Em ji zehf kêfxweş dibin, em jî daîm wilo dimeşin. Dimeşin. Yê baş e. Ez çend peyama berdewam bikim paşê jî hinekî em ê bi Aysel xanim re biaxivin. Ji Bursayê ji me re peyam hatiye. Silav û rêz gotiye ji we re. Ez gelekî kêfxweş im ku hûn îro van tişta diaxivin gotiye. Ji şehrê Bursayê ji me re ez dinivîsim lê ez xelkê Mûşê Vartoyê me gotiye. Ser sera ser çava. Navê xwe jî we binivîsanda helbet baştir bû. Roj baş ez ji Konyayê Serap silav û rêz ji Hikmet Tunç re gotiye. Îro silav ji te re jî hatine. Merheba silav gotiye silavê germ pêşkêşî we dikim êdî bê û mêvanê te dibêje birêz Hikmet dengekî pir xweş e dengbêjekî pir baş e di vîdeoya wî ya nû de serkeftinê dixwazim gotiye ji Norveçê Hakan Sarı şandiye. Îro ji seranserê cîhanê li me temaşe dikin. Ji Norveçê re em jî silavê xwe dişiyênin. Ji Hakan Sarı re ez bêjim saeta wî xweş hevalê te bû ez bawer im wisa. Berê jî ji me re nivîsandibû. Em gelek spas dikin. Mala wî ava. Merheba gotiye roja we bi xêr bê. Ê yan bajarê xwe yan navê xwe binivîsin evê ku ji min re bê navûn dişînin ji ber ku ez bikaribim ji we re Behs bikim. Ji Mêrdînê silav gelek hatine. Wêneyê cêra ji min şandiye ez wisa bêjim. Ango testî dibêjin ya. Dibêje ev jî nîşaneyeke me li Mêrdînê ev jî tên çêkirin. Mala te ava ev jî ê dargê çi têne wisa gotiye. Saeta xweş. Ê helbet îro em behsa tiştên Mêrdînê dikin. Tiştine ku em kêm bêjin jî êdî biborin. Hûn karin ji me re binivîsin. Dîse ji me re Wele nizam ev derkurê bawer im ji Fransayê nimra Fransayê ser sera ser çav e. Navê xwe we nivîsand baya da cê ku we jê em bêjin şandiyê ji min re binivîsin ku em karibin behs bikin. Dîsa ji Almanyayê ji min re hatiye dibêje merheba roja we bixêr gelekî baş e bernameya we ser sera ser çav e. Silav ji bona TRT Kurdiyê mala we ava gotiye. Ji Mêrdînê şandine ser sera ser çava. Roj baş keça min silav ji serê dî dayika min ji Elimiye ji min her hefte peyama dişînê. Ew jî Berê dayika min nedişiyan ez têm destê te yadê ji bavê xwe re jî silava bişim bila nexeydê. Êdî Elimiye ji min re peyama dişînê vir zanê ku nikarim telefona xwe binêrim. Saeta xweş Hikmet Tunç ser sera ser çava bibore Mehmet Tuncel. Ji Hikmet Tunç re silav şandiye ji Rihayê. Wêneyê me kişandiye dibêje ez li we temaşe dikim em gelek spas dikin saeta we xweş. Em jî silavê xwe ji we re dişînin. Abdulrezak Keskîn şandiye ji Mêrdînê gotiye ez gelek silava dişînim û peyam bi vî awayî berdewam dikin. Wele gelek peyam hatine dîsa di navberê de ez ê bixwînim ez gelek spas dikim em stranekê guhdarî bikin baş dibe. Kerem kin. Ji Norveçê re bila here ev jî. Bila jî Ê baş e. Norveçê. Ji bo hemû kesê ku li me guhdarî dikin. Erê. Romî me belê delalê wez Romî me Kumsorum efendim e Kumsorum efendim e Xulam çavê reş belek Eşqa keçka gundî me De yar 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 de yar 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 De yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê De yar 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 de yar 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 De yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê. Kumrîkê ser zinara belê delalê ser zinara Kulîlka nava dara Kulîlka nava dara Heyfa çavê reş belek Ketiye destê neyara De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê. Kumrîkê ser bi zêre lê delalê ser bi zêre Sing dergeha bajêre Sing dergeha bajêre Heyfa çavê reş belek Kumrîkê didin mêre De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê. Te xweş mala te ava dengê te her li dinê bê em bêjin te got qumrîkê înşallah em bêjin strana kî êdî qumrîkê hez bike ji wê re herê em bêjin xwedê hezkiriyan bigênê hev. Ev jî çîrokeke esas çîrokeke em bêjin girîng e. Xemgîn e. Yek dil dil dikeve qumrîkê yekî ji alê wextê zamanê Osmanliya de diçe alê me û ji ber wê kurmancî dielimê. Ji hezkirina xwe eynî hînî ziman ji ber wê ji ber qumrîkê nas kir. Ji ber wê me got Xwedê her kesî Kumsorim kumsorim ji wê derê tê yanî ew wextê zimanê Osmaniyan de. Ê başa Xwedê heme hezkiriyan bigênê hev de em bêjin. Xwedê kesî ji hev dûr nexe înşallah. Ez bi çend peyama berdewam bikim paşê te got biguherê biguherê li xwe bike em wê nîşan bidin. Ê baş roj baş Mûşê ji eşîra Badika ji Kizilca ji Kizil Axocê gotiye Nîmet Söylemez ez her roj were silav dikim gotiye spas dikim mala te ava saeta te xweş. Ji Mêrdînê Zeynep Ergün gotiye dengê wê xweş e. Ji me re stranekê bêje gotiye dengê kê jî xweş e nizanim. Ji me re wisa nivîsandine. Înşallah şaş nenivîsandine. Behsa Elî dikin ez bawer dikim. Asa Alî jî belkî dengê wî jî xweş e. Aa dibe ku mişa ji xwendin. Bibora Alî Ekber abi. Gerçi gotiye Ergün rast e xebera te. Aa biborin qusûrê nemêze mişa ji got dibe dengê Alî abi jî xweş e. Dengê wî Ew jî ji me re bijî. Bernameyeke din înşallah em bêjin. Yani belkî em hev re bêjin. Bernameyeke dî Bila xwe hazir bike îşala em wêna jî bigirin spas dikim. Roj baş gotiye ez niha ji Midyadê dinivîsim. Ayşe û Aysel ji mamosteyê xwe re silava dişiyênim. Em ji wan gelekî hez dikin silavê me ji wan re hene gotiye. Dîse ji Midyadê gelek silav ji we re hatine. Roj baş bernameyeke pir xweş e ez bi kêfxweşî temaşe dikim. Tu baş bi kurdî diaxivê gotiye ji Îzmîrê em spas dikin. Mala we ava hêvîdar im her kesê dî zimanê xwe Baştir hîn bibê em bêjin ji Îzmîrê re jî em silava dişiyênin. Merheba ji Hîkmet Tunç re gotiye hinek daxwaz kirine lê di repertuara wan de tune ne. Êdî ez ê jê re bêjim bila careke dî amade bike înşallah gotiye serkeftinê jê re dixwazim Berkan Kalender nivîsandiye. Em jî silavê xwe ji wan re dişiyênin. Ji Midyadê gelek silav ji me re hatine. Yüksel Yıldız, Ayşe û Aysel Xoca re ez gelek silava dişiyênim. Gotiye Cil û bergê we jî pir li we hatine spas dikim mala we ava îro me got em bûne midyadî. Ew jî mamosta me ye. Ew îstan wê dirûtiye. Wê dirûtiye ji ber wala wek ku te ji min re dirûtiye destê te sax be ez spas dikim pir baş bûye. Xalîs Nayîfoğlu hem nûçeganê me hem hevalê me hem hevkarê me tabî ew jî ji midyadê ye ew jî dibêje ez li we temaşe dikim em gelek spas dikin silavê xwe ji me re şandine Xalîs em jî silavê xwe ji te re dişênin. Saeta te xweş îşallah em bêjin. Roj baş ji we re. Em ji Îngîltereyê dinivîsin. Emel xanim ji Hîkmet Tunç re silav şandiye. Îro ez bawer im ji her ciyî li me temaşe dikin. Îngîltere, Norveç silavê xwe ji wan re Em jî silavê xwe ji wan re dişiyênin. Min ew jî. Ha xwarziya te. Erê. Ê ser sera ser. Sala li wê dirêne li Îndir. Ser sera ser çava înşallah. Waye dibêje dengê Eyşe Xoca jî xweş e. Min got min şaş nexwendiye. Em xapandine we em xapandine ez bawer im. Ê baş e careke dî înşallah helbet. Û dîse ji Almanyayê ji min re gelek silav hatine. Dibêje min got ya dayika min ji min re peyam şandiye. Dibê em tên destê dayika te jî ez gelek spas dikim. Mala we ava wele êdî dayika min jî ketiye nav sosyal medyayê wisa xuya dike. Silav û rêz ji hemû gela re ji Stenbolê gotiye malbata Karabulutê em li we temaşe dikin. Rifat Dîrekçî ji Eyşe û Aysel Xanim re hunermendên hêja ne gotiye sinetê gelekî baş çêdikin. Ê em spas dikin kam wan sinetê ku çêkiriye jî em bibînin. Ka vêna em meraq dikin. Tenê tişteke cileke em bijin lê tu dikê çend şikila modela. Yanî ev nakê wextê halo tu dimeyzênê ev jî kökboya baskı ye pêşî Textikê wê tê kolandin. Pişt textikê wê boyaxa reş û firçê jî hundirê kîjan rengî bixwaze di gora xwe Hinekî wisa nîşan bidin. Ev na sineta Aysel xanım e wisa a got baskı. Pêşî wê baskiyê çê dike. Baskiyê navê vê nakê bi kurmancî biguher biguher xwek û bi tirkî jî çevîr çevîr gî. Biguher biguher li xwe kam binêre. Niha ku jin wextê hatin çûne tatîlekê li ser Aysel xanim nîşan bide. Dibe ê me heman e belî nabê ê wê keske ê baştir ê baştir modela ev dikarin werne vir kerem bikin. Bisekne. Te li ser min nîşan bide em jî spiyê xuya nake. Xuya nake. Em halo digirin çeletê. Dixwazin sukura xwe şalkê bigirêdin. Ha halo dixine sukura xwe. Ev bu fular. Ev bu halo şal. Çilo bixwazin îngilîz kam taliqê ez ê derxim. Ev nakê go me derxist. Carna havîn tê fîstana xwe dikin ji bo destê wa nakê milê wa. Ay maşallah. Ev modela duyemîn. Ev jî mastereke dî halo. Em halo. Xwe dikin. Milekî wê li derve dimênê. Ev jî wek Mestareke dî em halo dîsa vê dizîvirênin. Wek dibê gumlek. Halo pêşiyayê nakê. Halo milê xwe veke. Halo wek şalekê. Wexta mero cengê mero tavekê bişewitê em Halo ew jî bê mastarekê. Niha ev jî. Hûn dikarin li kamerayê nîşan yanî li wir binêrin. Halo. Ji bo ku model baş xuya bike. Böyle. Baş em spas dikin. Ev jî mastareke wilo hê jî em ê. Hê jî heye. Hê jî heye. Em ê binêrin wê çend model jê derkevin. Çevir çevir kî. Ez bawer im her kes. Biguher biguher xwe ke. Êdî ji vir şûnde her kes tiştekê wisa wê peyda bike. Ev nake îk tasarima min bû li min diya dihê ez zarok bû. Mirokê çêkir. Yani ev na te ev model derxist. Ma min bû zaten niha erê ser internetê wa çêk ama hê teknolojî nehat bû midyatê û qasê. Halo pêşî diberdin. Ev ji bo hunermendan baş e ne wisa? Ev halo. Belê ji bo na ji bo zilama jî heye niha ji bo ya pîreka. Yani tenê rengekî dibe ku ji bo zilama jî hebe. Ew nake em halo dikin dixwazin ku ev der ne dirêj bê. Ha halo. Yani li pişta wê jî niha model heye ew baskiya wê xuya dike. Pir delal xuya dike. Xuya dike. Pişe hê jî xelas nebûye. Hê jî heye ne? Hê jî heye. Ê carna tên wê dê mizgeft hene, camî hene, kilîse hene, diçin wê dê êgerin. Şalek lazim e. Êleka xwe jê ke çûne derekê halo. Dixin şerpe ji xwe re. Ha halo. Serê xwe tu çilo bixwazê pê wê. Kîjan şiklî bixwazê helbet gelek şiklê wê hene. Nebûye. Heke do Yani em hevala xwe nebetilînin Aysel xanim bila pora wê jî pir xera nebe. Yek dî nîşan bide paşê em dikarin. Em Wexta got turîst jî tên. Yelekê de ez ê pişrekê. Niha mesela got turîst tên şala nadeynin serê xwe. Ha halo em dirajinê de. Tişta herî ez barim li Mêrdînê û Midyadê wisa em bêjin navdar yek jê ev e. Em halo zivirêne. Tu bisekine. Bu wek egala. Halo wek şalekê jî girê didin. Yani tu tiştek distînê, tu dikarî di gelek tişta de. Şalekê dixê çantê xwe, tu dixê gumlek ji xwe re, tu dixê blûz ji xwe re, tu dixê şal ji xwe re. Biguhere, biguhere, bizîvire, bizîvire xwe ka. Ayşe Xanim. Midyat Xanim axa jî hene. Em wilo derbas dikin. Xanim axa jî. Hê baş e. Nevekin ji bo heta zêra ne dewa nevekin. Ha, kerem ke. Tu dixwaze tu dikarê wilo bimînê nizanim. Heke tu bêje ez pora xwe xera nekim tu dikarê vekê jî. Zaf xweşik. Ev jî modela Ev jî ser mikrofona we ez barim hate serê wêna vekin. Tamam. Aliyê wê me şaş çêkir ez bawer. Pirsgirêkên wisa jî tu tu dixwazî vekê jî tu çawa rehet bike tu dikarî yanî vekê jî. Ez vekim çimkî dawê daliqê. Baş e xebera te bila li mikrofonê nekevê. Yanî em bêjin dema me ev stand kesekî ev kirî dikarê bi her şiklî ji xwe ne ne giran e jî çentê me de cî jî nagirê. Pîrekê em mesela em vê bazara Yani sal pê de baz mesrefa bazarî xwe ji vê örnekê ji vê mesderê difiroşin ve qazanç dikin. Sadece ev örnek. Ev Yani- giş 15 sala ev örnek me daniye ber dest. Yani maşallah. turizme Ev mesdere he. me medyadê me daye pêş. Yani ev tasarıma Ayşe Tasarıma Hanım'a Ayşe we hiştiye Ev ku ji sana dar be. medyadê hatî gir hûrê wê me pê ketine çêdikin. Hmm. Êdî tabii ji ber ku milet bêtir vê tercîh dike êdî em betilîne her ji bo tiştekî cilekê Ama bistînin. mesela tu çê tehtîlekê, gumlekê xwe ke şalekê bi xwe re bibe bizîvirêne gelek guhdariyê Tiştekî gelekî baş e. Tu dixê çantê xwe, destê xwe, sifra xwe girê de çe leha vînî lazim dibe. Divê çantê her jina de hebe. Êdî em ê jî yekê bistînin em çawa kin wek te got wê ji me re lazim bê û baskiya wê jî te got yanî we çêkiriye. Baskiya we bi desta tê çêkirin pêşî textikê we tê kolandin. Ew textik ku hate kolandin boyax tê kelandin. Ew boyax jî ku hate kelandin masa xwe hazir dikin ser baskiyê dikin. Çend roja dewam dike bi îşlem? Piştre du roja divê ziwa bibê. Ku du roj ziwa bûn piştî wa du roja Wek ku got ê çine serê avê ber behrê ber wê avê ji bo ku li wê dê dixine nav wê avê ya ser boyaxa zêde ser derbas dibê diçê piştre tênin ûtiyê ûtiya germ ser re diçin hûn dixwazin bixine fîstan hûn bixwazin bixine şalvar hûn bixwazin şerp çilo bixwazin ji xwe re diguherênin mastere ew kêfa we wê deqê maye. Hûn çi çêkin? Halo masa örtüsü. Derbas bin fular çêkirine. Serê xwe. Yani wayê we ev örtî jî dîse bi baskı. Erê baskı We li serê xezal çêkirine gelek şiklê cuda jî hûn çêdikin. Çamtaran çêdikin. Nuqta turistên va çamta jî dikin. Rast e wan jî bi kar tînin. Malzemeyê xwe dikin. Ji ware sportif de yani. Rast e. Hazır ve hiç nema baz didin. Sürekli Êdî tiştê hazir millet pir tercîh nake. En çok niha ewa pîreke ev her du mesela. Ê hazir tiştê otantik bêtir balê dikişîne. Wextê nû xuya dike jî xweşika darê çavê te got dişoyê carekê hûn da bê ama destê desta ku hatibe çêkirin boyaxayê jê naçe hunera jina ye. Daba jinaye, keda jinaye. Nûra çavê wa ye. Aynen wilo ye. Mesela li ser wî çantî em bêjin wek xizalê we çêkiriye. Va li vir dîsa xizal heye, wek teyrê tawus heye. Yani van şikla hûn çawa derdixin? Em bêjin hûn pêş hûn pêşî xêz dikin. Ser qawata spî em qelemê çîzmîş dikin. Wexta ku me ser qawatê qelemê çîzmîş kir, em ê ser qalbê xwe em dibê zimbala. Em zimbara miş dikin pêşî textikê xwe binê ji bo ku şahîk bibê. Em ser qawata xwe ser wî textikê didênin em dîsa bi qelemê çîzmîş dikin. Wexta me çîzmîş kir em kêrê vêce hêdî hêdî. Berê wexta ku me textik peyda nedikir wekî dî ev strafor hebû mesela înşaata qulanîş dikir. Berê textik dest nediketin zamanekî. Çimkî belkî min zamanekî Tecrübe dest pê kiriye. Strafor me serê derziyê me bi lampê sinciran Me ew strafor tabî min îşaret dikir qelemê min bi derziyê ew qalbê xwe min dayîne pêş. Yani dema însanek bixwaze ji her tiştî karê sinetê xwe karê sinetê xwe dewam bike. Ev lastîka mesela binê şekala ta şekala min qeteha me diçû cem em şekalciyê me digot lastîk kê lêxin. Ew lastîk ji berê dîsa wexta ku qalbê min nebû di textikê dûz min danîn ew lastîk jî bîrî êşî bîrî dişî. Min ji lastîk kê min di qelb derdixistin. Wexta em ew sûret çîzmîş dikir hem êşî ve hem dişî me digotiye de me di qelb em me ew xwe ji bîr kir me neanî me efû bikin. Na estağfurullah. Ji xwe we têra me tişt anîne wele hem min jî jeb xweşiktirin. Mesela ji yani hani insan ki ku bixwaze ji her tiştê karî sinetê xwe bêne pêş. Rast e. Bi lastîka şekala me pê ew kir Srefora înşaata me pê kir. Î de ciwamêr hatin. Çimkî midyatê Ixlamûr ağacı me dorî nînin pek. Rast e, midyatê ê berûwa belkî hebin. Ew jî hişk bûn. Ew jî hişk in. Çendek me şiyandin. Ji vir ji vir ji vir Xwedê Teala ji me re bêje awa bi kîsa şiyandin hatin. Ê mala we ava. Saeta wan xweş. Yanî wayê bi çend sala jî maye wa tu dibêjî hê jî hostaya min ê Suryanî daye min. Ev çend sal e. Ez gelekî spas dikim ji Yûsuf avê re wî ciwamêr Giş nêzîkî 15 parçe dane me. Şerefê dêrê dane me. Ew jî zanin ku ez kêfê bi eşq û bi sanatê me. Ku ev jî bere hediyeke me bê li cem te bê. Madem kî atolya te ye ev jî bere şoq deng bin ji we. Ji xwe tu kultura wan jî tu dê dewam kirin. Mala wan ava. Çünkü em bi yek in yani em midyat wek ku min got dîlere dînlere destana yani em ferq nîne cem me. Em hemû xwe hûbiratiya mezin bûne. Em weke malekê em mezin bûne. Yani hiç ti ferqlik Ew di nav me de nîne. Di nav di nav miletê Mêrdînê û Midyadê de bi taybetî li Midyadê ji ber ku dêr bêhtirin û yanî Suryaniyê wir zimanê xwe, çanda xwe, nivîsa xwe, kultura xwe hê jî berdewam dikin yanî. Yanî gelekî bi dilkî xweş derbas dibe yanî gerçekten jî Midyat yanî dillere destan. Ê ku nedît bê wer divê were. Divê werê bibînê ê baş e. Piştî weşana me bawer min havîna pêşiya me êdî wê bêtir turîst werin. Ji xwe cê meşê tune bû. Zaten qonaxa gelekî mezin e weke serayeke me heye. Ê baş e vê carê dema em hatin înşellah em ê ji werine ziyareta we ez bêjim. Ê qursa te çend meha dewam dike? Yanî kesekî ku bixwaze hînî vê sinetî bibê. Ji ber ku niha ez hefteyê içî el qeymeqamlixê balî me. Hefte sonu rojê çar saete sebt û lehda Ez didim. Ew jî ji ber ku sinetê me hûn da nebê. Ji bo ku kevn nebê. Sebt û lehda ez bi heqê eğitimê re dişixulim. Yekî silavê xwe ji Milli Eğitim Müdürê xwe re ji heqê eğitim müdürê xwe re ez dişiyênim. Ez ware dişixulim. Wekî dî jî ez di qurumê de ez qeymeqamliqê re me dişixulim. Yanî kesek bixwaze bielmê vê sinetî meselan bêjin wê çawa dest pê bike? Ji çi hûn dest pê dikin? Dema qursê roja ewl hûn çawa kes Wexta kesek hûn roja dikin? ewlû tebî em pêşî civatî dikin, em hevdû nas dikin, navê hev dibêjine hev, em wilo ke pêşî ew dikin. Wexta ku me xwe da naskirin ji pey de ez qatekê şanî wan. Heta yeke me hebû, têzeke me hebû. Çimkî ê 50 salî, 60 salî jî têne cem me. Wî emrî jî têne cem me. Law got xwedî zîrokê çikî ji te re bêjim min got bêje xaltêkê got wellahî bîllahî got zarokê me diçûne mektebê got min digot qey qelem tenê zarok qulanmiş dikin. Got min yeqîn nedikir rok ez ê rajime qelemê ez ê ême cem keçika xwe ez ê sureta çêkim û ez ê vî qalbî çêkim. Yani dibê qey qelem ji zaroka tenê re ye. Zaroka re tenê ye. Mesela ew têze ew iştegaliyayê hê ji min re yanî kêf û geş bû. Wexta ku min got xaltî ka cem min rûna vê cem qelem kire destê wê vê cem bi eşq û bi kêf. Çi kêfa wî hatiye nane. Xwezî hûn bibînin. Ez gelekî niha dê min çime destê wê silava Em jî silavê xwe jê re dişiyênin. Wexta ku sûretê xwe got çêkirin, me textikê xwe hazir kirin. Wexta ku textikê me jî hazir bûn kêrikê me hene. Em kêrikê xwe jî em kol in. Tabî ser desta dimînê ew. Sina jî ser desta ye. Ê hîna zû çêdikin, ê hîna kêm çêdikin, ê hîna. Psikî sıkıntılı yani zor dikolin mesela. Ew ser yeteneka wê însanê dimênê. Wexta ku qalbê me em ê bê mehkê me qalbê xwe temam kir me çêkir meha dî vê cî em ê bi qumaşa kevin. Em ê şalwara çêkin, em ê şalwarê xwe dine dirûtin, em ê baskiyê xwe li waxin, em ê şala çêkin, em ê çêvir çêvir çêkin, em ê çamta çêkin. Vê cî qademe qadema. Bölüm bölüm. Ez pêşî mesela dismalkê pêşî şanî we dikim. Ne ji bo ku bielimin. Bielimin. Ez payra ser ya maseyê ez berê zaten digotin sifra bêzîsî yani em niha em dibê masa örtüsü. Rast e. Ê berê li aliyê me masa kêm bûn. Di erdê me xwarin dixwar ne? Ne de sifra bêzîs. Ama niha em masa örtüsü mesela em dibêjinê. Ew wexta got baxça jî tu baxçekê te hebê masa te hebê tu vî senetî lo ser deynî gelkî xweş wilo bi eşq xuya dikî ew mesela senet li wê dê. Yani çend meha dewam dike em bêjin bi giştî? Em saeta mesela em ê bê helqê tim 150 saet da me. Di wê hefteyê di wê mehê de ew 150 saet me qalbê xwe çêkir. Payra dîsa em ê dewam bikin. Dîsa 150 saetê 200 saetê bölüm bölüm. Bölüm bölüme em ê de wilo derbas sala xwe pê de em ê wilo derbas dikin her ser qonîkê. Ji ber wê yanî heta ku hêdî hêdî bielimin. Ne bigihê wek merheleyeke ku tiştekî derxê. Dikim ji wavêce Wilo yani aslında desteka ku hebê atolye ave bibin gelkî mesela jinê me niha hazirin ji xwe re atolye vekin. E tabii piçkî hani sıkıntiyê wa jî hene yani ez jî ez dixwazim kî hep hayala min bû berî niha 15 sala jî min gotiye niha jî ez bêjim ez sûkê ji Midyadê dixwazim Kadınlar Çarşısı. Sûka me Midyadê heye berî niha 200 salî. Sûka we gelekî bi navûdeng xweş e jî. Sûka me dî heye ya kevin berê heye. Ez dixwazim kî niha bê ew der bibê Kadınlar Çarşısı. Cihê jina. Cihê jina. Sadece Kadınlar Çarşısı. Tenê jin îşê xwe bikin. Qeymeqamê xwe ji Ez barim dengê te giha wan. Îsteka me bînin cih vê vê sûkê ji va pîreke re vekin. Ha ew pîrek li wê dê çi bikê mesela Dimsê xwe çêdikin, beniyê xwe çêdikin, dolmê xwe çêdikin, heta bi tirşiyê xwe jî tirşiyê me jî zehf Tirşiyê tiroziya ê midyadê ye. Yani bi her tiştê xwe. Ez sinetê xwe got dikanke piçûk weke ji wa pîreke re wexta tu hatî midyadê Kadınlar Çarşısı bi xwedê hemî jî meraqî ê herinî. Rast e. Ew pîrek hê bêtir ê ser nigê xwe destê xwe ê sekinî. Cihê me heye. Wekî dê jî cihê jina komparatîf jî heye. Vêca ew komparatîf bibê sûka jina. Ji bo ku karibin tiştê xwe rehettir bifiroşin. Her dikanekî de jinek hebe. Tabii wilo bê baştir e. Ewa min ya de jî hûn dana bê mesele. Ez yeqîn dikim kî vê dîlek ewa min bê neyê cih. Ez barim rayedaran bîst. Hikmet Beg îro gelek tiştan dipirsê ez barim ew ji meraq dikim. Şarokeke me hebû navê wê bi Tirkî Erkekler Köyü bû. Tirkî lê di wê de ji ji zilama re qedexe bû. Zilam ne nikaribûn herine wê derê. Navê wisa bû lê cihê zilama tune bû. Jin tenê diçone wê derê. Na ber cihê jina bê. Bila jin bide xebitandin. Jina bê her kesî re vekiriye. Bila her kesî re vekiriye. Bila jin çê bikin mêr jî bikirin. Em wilo bêjin. Wilo zehf çê be. Baştir çê dibe. Wilo zehf xweşik çê be. Erê rast e. Êka ez em behsa zîv bikin yek jî me pir behsa Suryaniyan jî kir. Ez silavê xwe ji wan re dişêrim. Suryanî nazarli vê yan dema pir li Mêrdînê bi navû deng e wek nazarboncu yan çavşîn dibêjin çavşîn dibêjin. Yanî êdî ya Suryaniya bêtir ketiye nav miletê me de. Dema em vê dibînin dîrek Mêrdîn tê bîra me. Yanî bê çawa bêjim çawa ew ketiye nav kultura me de? Ew nake aslında mesela niha ê te du çav hene hinek pênc in hinek jî heft çav hene. Ev nake wextê ku zarokê wa çêdibûn ji bo nezerê ji bo bereketê xwe vedikin. Na te gotiye mesela êvê du ne hinek pênc in hinek heft in. Ew li gor çi zêde dibe? Çima zêde dibe işte pir delal e zaroka me ber çavê hêv zêde dibe malkê wê hê zêdetir bin. Bila çav lê nekevin. Ber çav li min jî nekevin. Ê min dihebe. Ê Xwedê me hemiyan biparêzê. Ê te jî destên Eyşe Nebiya Fatma Nebiya dibêjin bibore. Yani şiklê wê cuda cuda hene. Wextê ez çêbûme ev kolye zaroktina me bavê min ji mir kiriye. Ev jî pê vekiribû. Zehf kêfa min tê. Ez jî sukra xwe. Yani wêna jî berê bi zaroka vekirin. Ez çêbûme min vekirine. Min vekirine. Piştî qoliya min kirina vê min nivîsandi ser. Ez jî zehf kêfa min jê re tê. Ez bi xwe Yani di nav midyadê de ev jî gelekî bi nav û deng e. Êdî şiklê wê cuda hene. Yê ku wek bîlêklêk wek qolî em bêjin. Guharê wê hene. Êdî her türlü Qolyayê heye, cureyê wê bazinê hene. wê heye. Halhala wê heye. Yani qursa vê jî heye em bêjin qursa vê jî didin. Ewa destê we jina niha bi desta çêkirin. Bi zîv çêdikin. Erê bi zîv çêdikin bi zêr êdî bi her şiklî çêdibe. Na na qursa me her çeşit hene. Çi bixwazê. Niha wextê got jin. Malzema wê çi ye? Ez wê bipirsim. Niha ew malzeme destê te de me her çavşînka û ta lazim e ji me re tiştekî din ne lazim. Yani ev çavşînk em bêjin wek kevir e çi ye malzema wê? Kevir e ew nakê em hazir tê ji me re ne em çêdikin wê dê. Em wê nakê hazir tênin tayê wê nakê em dikirin û li wê dê em dielimênin jinan dihûnin. Wek makrome em bêjin. Dihûnin wanakê dihûnin. Dixine qolya, dixine bazin, dixine Guharê wê hene, êdî her tiştê wê hene. Çi bixwaze. Mesela tu serê xwe wextê şerpa xwe girê dê serê şerpa xwe vekê. Serê qura xwe vekê. Me toqa wana kê hene. Toqê toqê zêrî Mêrdînê jî bi nav û deng in. Toqa xwe mij bîr ke. Li Mêrdînê pir hene ji xwe dema em dibêjin toqê zêr hene dibê çawa hene. Wela dibêjim em Mêrdînê hez dikin. Em çawa kin ê zîv jî derketine bawer dikim. Nav û deng mesela ha niha ev nakê we got toqe ez şanî wekim. Ev nakê hem dibê qolye ê ku bixwaze zincîrkê û hinek dixwazin pora xwe girê din dixine toqa. Ha yanî dikarin pora xwe vejîkin. Tabî em pora min tune. Tu dikarî nîşan bidê. Ez halo. Dema tu çî dawetekê tu dikarî wisa bixwe vebikê. Ha halo. Wextê midyat zehf filîm hatine kişandin wan nakê toqî me ew nakê meşhûr in. Ev nakê jî bi desta hatiye çêkirin. Yani aslında tiştê me biguher biguher xwe ke tu çi bixwazî tu dixê Hûn her tiştî wek bi çend şikla karin bikar bînin. Ev qolye jî dibê wek guhar jî belkî dibêne û ser tu pê ve bike. Ev sineet jî ser kevirê midyadê neqşandine wê suretî digirin stêrka wê nakê ye çê dikin dixwazê bixwe toqe bixwazê qolye. Ê baş e em niha bila dîmenê we waye li ser ekranê ne tiştê ku we çêkirine. Ev heme yê ku li midyadê li qursa we li navendan bêjin Ku hûn dibêjin piştgiriya malbatan tên çêkirin. Ev jî wêneyê bawer im hevalê we îro wê derê ne li ser ekranê tên nîşandan. Ev jî xebatê ku we kirine ê ku belkî me nikaribû em bênin vir. Ne wisa te got gelek qursê me jî hene. Ev jî sê çar wilo sûret hatine girtin. Ê ev niha basqiyê çêdikin. Dema ku hûn niha baskı dikin. Jin baskıyê çêdikin. Ev qeymeqame Midyadê ye. Em silavê xwe dişînin. Spas dikin ji bo ku jina bi pêş dixe. Ev jî tişteke girîng e. Ya min hebû berî niha bi mehkê min sergî Ev jî mûm ev jî mûm e. Geleneksel hale me aniye Midyadê. Her sal divê got sergiya vê baskıyê jî ez li Midyadê vedikim. Her sal heye yanî. Di kîjan mehan de bêtir hûn çêdikin? Her di her demê em çêdikin. Her demê ferq nîne ji me re. Kîjan em müsait man. Mesela kê pêleke got em bêola vê em ne yoğun in. Em ê di wê de sergîka xwe vekin, etkinlîka xwe bikin, ji ku protokol tê, gelkî bi eşq û bi kêf tên, mesela dibînin, wa jina dibînin, ew jin jî hê bêtir bi eşq û bi kêf dibin. Ev wextê mûma çêdikin niha li vê de. Çêkirina mûma ye. Çêkirina mûma ye. Qalibê xwe wan nakê dihlênin dixinê de. Belê, yanî em bêjin li wir hûn her tiştî malzemeyan hûn bi heyda dikin û jin jî li wir çêdikin. Me re ayar dike û wekî dî jin jî tên ji xwe re ê ku dixwaze jin jî ji xwe re malzeme tênê ya de proje ew çêdibin malzeme em ji wan re tênin. Ew jî tên ji xwe re hunerê xwe derdixin. Yani em bêjin mesela kesekî bixwaze siparîşekê bidê wê were rast rast cem we an em bêjin cîrana kesekê jê re got ka ji min re vê çêke. Her wê bixwaze ser înternetê ser Instagram, Facebook, WhatsApp ya medyaya civakî de jî hene. Ya da cîranin ser duruma de dibînin ya da niha ev dîtin ê kesin ji war dîsa Xeber din. Mesela tên dibê em dixwazin selika çêkin dîwarê xwe bixemlênin deqora xwe em biedlênin. Mesel midyadê niha otêl zehf çêbûn ê kevira wa nakê. Ew jî destekê dine me em gelek spas ji wa re jî dişênin. Naçin hazir nakirin tên cem wa jina dibê ber jin sinet zê xwe jî çêkin û zehf kêf û xweşî jî çêdibê. Wextê însanekî ku wer midyadê Wî kevirî dimeyzêne û her der sineet e û bi dest ya çêbûye hunerê wa ye. Ê rast e. Hemû jî yanî keda desta ye. Keda desta ye. Ev jî bêhtir însana kêfxweş dike. Gelekî jî. Tabeke zêde ye. Berê Hakan Beg dîsa ji me re peyam şandiye dibêje keda hemû jinê me gelekî hêja ye û bi qîmet e. Îro jî bernameya we gelekî rengîn û bi çandê tijî ye gotiye. Ez ji Hikmet Beg careke dî performanseke baş gotiye dixwazim. Ê helbet tu heqan bê xwestiye ji Norveçê em jî wî naşkênin em stranekê guhdarî bikin. Kirim kirim. Mîro. Hespê mîrê min qîr û hêşîn Hespê mîrê min qîr û hêşîn Tenê dileze ser lingê pêşîn Terê dileze ser lingê pêşîn Birîna mîrê min pir giran e Birîna mîrê min pir giran e De dilê min jî ji wî re dişê De dilê min jî ji wî re dişê De mîro mîro mîrê mîra De mîro mîro mîrê mîra Karê te çi li Siwazê law maciray Karê te çi li Siwazê law maciray. Rabe miro miro rabe Derabe miro miro rabe Xewas be pırxe rabe Xewas be pırgerane De miro miro mire mira De miro miro mire mira Karete çili sumaze lav macera Karete çili sumaze lav macera Hespê mîrê min qîr û boz e Hespê mîrê min qîr û boz e Bedire mere rê bi toz e Bedire mere rê bi toz e Dile xewna wî ji wî sûye Dile xewna wî ji wî sûye De bêlo me bê bêle û koze De bêlo me bê bêle û koze De mîro mîro mîrê mîra De mîro mîro mîrê mîra Karete çizin suvaze lav macera Karete çizin suvaze lav macera. Saeta te xweş, dengê te her li dinê bê olay straneke xweş bû. Em spas dikin. Newsa wilo hinekî em birine hin heyamên din. Newsa wisa te keserek te keserek te kişand bû ka çi bû. Mîr jî ji alê me hatiye Sîwasê ji ber wê dibêjin dibêje karê te çi Sîwasê nav macira nav macira. Xêr e te hatiye vir tu penaber bûyî tu li welatê xwe tu mîr bûyî newsa. Te te ji welatê xwe berdaye te hatiye vir. Tabî hezkirin û bêrîkirin tê de ye. Ne wisa penabertî zehmet e, zor e. Xwedê kesî penaber neke, xwezî kesî Xwedê kesî multecî neke em bêjin. Amîn înşellah. Ê baş ez dixwazim hinek em behsa wê bikin. Ew berê bi mala ve pir me didît. Ji bo digotin nezerê. Ew jî axaniya bû. Ne wisa e uzerlik digotin. Ew jî hûn wek senatekê êdî bi şiklê cuda hûn çêdikin. Sinetê berê zaten berê ew neqşê ku dayika ew çêkiribûn, çarkê xwe vekiribûn neqşê we. Niha wanakê geri dönüşüm dîsa em derdixine holê. Va özellik devê deriyê xwe daliqênin. Devê deriyê xwe daliqênin înanca wanakê bereket e. Ji qarşê nezerê û tiştekî xweşik jî bi xuya dikê. Wek sûsa xaniya ye. Sûsa xaniya ye. Midyadê ve dibê dibê eşq û xweşik pêv Xweşik xuya dike. Xweşik xuya dike. Niha terê kîjan malê xuya dûr heye ne midyadê. Antê bînê. Baş e yanî ew jî wek te got dibêjin ji bo nezerê êdî dibê batilî nan ji ne batilî nan ji em nizanin. Ez barim kamera dibîne ji xwe li ser masê nîşan didin. Yanî niha we hinek şeklê wê xir yanî cuda çêkiriye. Berê tê bîram ya me jî hebû hinekî farqlî bû ez bêjim. Lê ev jî pir delal xwe ya dike. Niha ya berê û ya niha aslında dîsa em çin tên em tiştê berê. Derdixin. Em derdixin. Em çin tên tiştê berê em derdixin, em derd çêdikin. Çiqa zeman derbas bibe dîsa em ê li berê vegerin. Çimkî her tişt zemanê berê de ye. Yani tiştên berê em bêjin ji yên ha xweştir in gelo? Tabii ki. Xweşiktir in. Hin kes te dî dibê ya ew tiştê berê nem qîma xwe bi wan nayên. Halo mesela turîst tên xerîb tên. Mesela goram niha ez dibêjim wextê ew xerîb tên em Dipirsin. Em dibê wextê mesela kêlika dî ji min gotewe. Min got wextê jin çêdikin carna aciz dibin. Ev nakê min çêkir ma ez ê çikime jê gelek çêbû. Kêrî çi bê hevdu wilo dadigirin. Ê wextê ew turîst ê. Ew jin li derve bajara ne jina ma li derve dişixulê. Ê dişixulê sinetayê desta nîne. Ê ama wextê tê hunera wê jinê dibînê. Zehf kêfayê jê re tê. Hemû bi desta ye û çavê nûra ye çêkirine. Ji wa dikirin. Wextê dikirin hê bêhtir kêfxweş dibin. Ji bo wilo zeman em çi dibêjin wextê dîsa em dîsa niha gora halo jî em derbas dibin. Mesela ev master e kêlika dê xwe hem behs kir ji we re got sofre bezî. Ser sofre bezî. Hingî sofre bezî hebûn. Ê niha mase çêbûne. Bûne mase. Ortiyê masê. Ortiyê masê ne. Ê niha Yani niha modernîzmê û em bêjin wan motîfên berê bi hev re bikar Em bi hev re. Hev re derbas dibin. Yani masel malê we hene ev ortî jî dîsa kullanmış dikin. Gora wana kê ayar dikin. Qumaşê wê çawa bi heyda dikin? Ev qumaşê me jî doquma ye. Berê Midyadê hebû niha nîne çê nakin. Axlebe Bursa, İstanbul niha çê dikin. Li wê dê ew jî jin, cihê jina ye. Doquma wê çê dikin. Yani hûn her tiştê xwe heta ji we tê bi destê jina. Desta, em destê jina dine çêkirin û çê dikin. Hem xweşik çê dibe, hem paqij çê dibe. Rast e. Em jina dixwazin ser nigê xwe bisekinin. Jin çiqas ser nigê xwe bisekinin, Wulqasê dinya jê xweş bê. Her tişt jina tabii dest alîkariya zilama jî heye. Divê dilê wan xweş Divê alîkariya wan hebe yanî. Divê dilê jina zehf xweş bikin. Gora wilo ama niha zamanekî ku jin dixwazin ser nigê xwe bisekinin. Ne wisa dilê jina dema xweş bê dilê wan jî xweş e. Ji bo xwe bikin yanî ji bo me nekin. Zava diçe bu arada pıt pıt nema dikin. Aynen wisa. Dibêjin ya pıt pıt nemayê diçe. Xanima xwe nedihêlişt. Evê jê dît got pit pit rabû wellahî niha bi destê xwe têne Serê min rehet e bila here. Evê jê. Na ya em jin pit pitê nakin. Tenê em daxwaza dikin em wisa Na na jin bê jin çênabe jin dem û devran in yanî. Yanî ev qas xeml û dîrok û çand û kultur hemû ser jina dimeşê ne wisa. Hemû ser jina dimeşê. Ha cilê zilama gömlekeke pantoloneke. Ê me em her roj tiştên reng bi reng li xwe dikin. Ji xwe kes nabêje nexweş ke kes nabe. Tu çi li xwe ke li jina tê yanî ez bawer. Li wa tê. Em ji eğitime em dixwazin zaten em ser eğitima xwe sekinîne. Sadece wextê eğitimê jî sekinîn hema sadece ne sosyal hayat em dixwazin mesleka jî bielmin. Wextê li mala xwe jî dirûnin va tişta çêdikin. Li mala xwe dirûnê va boka çêdike sosyal medya, Instagram sayfası, internet sayfası vedike, sîparîşa didin. Li mala xwe rûniştiye sinetê xwe çêdike pere têne dikevine bîrka wê. Ev gelekî zehf Ne hewceye em bêjin dikanekê bigirê, ne hewceye mesrefeke zêde bike. Tenê bi destê xwe dikarê berê çawa yazme çêdikirin, nizanim çarik çêdikirin. Hê jî çêdikirin. Niha hinek jî guheriye bûne bêhtir e. Niha Ev jî hene, ev jî zêde bûne. Yani ev sinetê me illa kî ne ku wilo li derve dikanekê atolyekê vekin. Mala xwe de jî wextê rûnin karin vî sinetî çêkin. Û ji xwe re jî bifiroşin pere qezenc dikin. Em wê riyê jî şanî we dikin. Niha jinê me belkî hezar jin me eğitim daye we. Zehf çima em kêfxweş dibin? Çünkü ketine îşa de. Keçikê xwe dane xwendin. Yani êdî hişmendiya wan jî zêde bûye. Zêde bûye. Her derî de degel bûne. Niha wextê televîzyon derkevin fihêt dikirin. Niha bi rehetî hûn dikarin biaxivin. Bikarin em jî niha diferijin em silava li hemû Em jî silavê xwe ji wan dişênin. Yani em bêjin niha projeyê we yê çawa hene wekî em bêjin navenda piştgiriya malbatî û ne ji bo malbatan ji bo ne tenê jina yani helbet jin Niha pêşî. aslında projeyekê niha li vê dê wekî dî jî hişê min de heye. Heke ez ê sonmêşê Mezinê xwe hakim qeymeqama û belediyê wan akê kim. Aslında niha ji me re cihê niha çilo jin tên zarokê xwe oyun odasiya wa heye ya. Niha îxtiyarê me hene. Dê û bavê me re. Îxtiyarê me hene. Îxtiyarê me hene çilo vêce jin dişixulin. Berê jin ne dişixulin mala xwe bûn li wa dimeyzandin. Niha zilam jî dişixulin jin jî dişixulin. Ew îxtiyar jî li malê aciz dibin. Berê mesela Midyadê xaniyê normal bûn derdiketine sikaka niha bûne apartman aciz dibin. Niha wextê em çine îşê xwe hişê me ser dayika me û bavê me dimêne. Ama ji wa de ji wa re jî wilo em derekê vekin cehkî çêkin hem şîreke wa Meelmeke wa li cem wa bê, sibeha servîseke wa wa bibê wê dê. Li wê dê wa nakê xwarinê wa êgo şekrê wa heye, tansiyona wa heye, gora wilo. Hemşîre jî wê hebe. Hemşîreke wa jî hebe wa kontrol kê. Ji xwe re ew jî gora emrê hevin. Mesela gora emrê hevin, ji xwe re civatê kin. Saet pênca got tu ji îşê xwe derketî. Tê rajî wa nakê, tê çê malê. Hem ew aciz nabin. Hem meraq jî nakin. Îxtiyara ez xwazim bisekinim. Ji bo wa nakê jî projeke me heye. Jin zorlanmiş dibin. Mesela wextê tên hinek dayika xwe dihêlin, hinek xeswa xwe dihêlin, hinek pîrkê xwe dihêlin. Ama ew nakê ji wextê cema sekinin, heyata wa jî carna sekinê. Çê nabê naqedê. Ama dereke wilo çê bibê ji bo îxtiyara zehfê xweş derbas bê. Dîsa atolye me ê devam kin cihê zîv, kök boya basqê, cihê dirûtinê, cihê kuaförtiyê. Cihê salika, cihê sinat. Yanî em pêşiya xwe dimeyzênin, zeman çi şanî me dike. Gora wî nake ji bo ku her gencek fikrê wî değişik e. Gora wan nake em dixwazin bimeşin jî tiştine xweşik jî em derxine holê. İnşallah em bêjin. Ê pêk Aysel xanim helbet me behsa qaliban kir ji xeynî wê em bêjin ji xwe te got ez gelek zimana zanim ez gelek qursan zanim. Tu kîjan qursa yan jî kîjan îşa dikê kîjan sinetê tu pêş dixî? Mesela sinatekê min dê heye sabun, dalan sabunê mesela ez weka hevîr çê dikim, desta ez dikime fêkê. Min ew jî ji bîr kirin ez bênim. Rast e sinetê sabunê jî pir zêde bûye. Sinetê me ji ber ku min zemanek jî derbas kiriye, min her zemanekê xwe saleke xwe min bi sinetekê rê derbas kiriye. Sabuna kizwana heye. Sabuna kizwana mesela. Em tirih çê sabunê em tirih çê dikirin, me şebeş çê dikirin. Heta yani sergiyê me evê me di basınê de jî hene yani mesela ev de. Çimkî ev sineat her mero tênî pêş. Rast e. Çiqas te tiştekî çekê hiş hişê te wisa dibe dibe yani. Diya me got her law her sineatekî nigulîske bazine destkê te de ye. Rast e. Ay min jî wilo kir qusûrê nimêzê. Na estağfurullah. Xebera te wala xebera te bazinê insana ye. Her sineatekî bi tirkî jî dibêjin ya altın bilezike yani. Her sineatekî te di destê te de hunereke yani. Tu ji xwe re bielmî yani tu ji xwe re ji mala xwe re ji ewa xwe re. Niha weko ku Ayşe xweha min got ji va dêka me bavê re. Mesela bavê min zehf kêfayê. ji min herkayê tê got tu zibeha çêkê. Eğitime em nûr. Nexwe hûn ji malbatê hûn wisa hunermendin. Diya min gore çêdikirin. Em vê gorê mêjê. Diya min gore pênc singik gore çêdikirin. Ew jî gelekî bi qîmet in niha. Di nav cihazê hemû bûkan de heye. Em jî silavê xwe dişînin ji wan re. Diya min gore çêdikirin. Mesela weke gotin em niha va ixtiyarê xwe em vê projeya xwe de em ji wa dîsa em eğitime xwe min Em dixwazin ware jî em derbas bikin. Wexta ku bavê min tezbeheka xwe çêkir, wexta ku diya min goreka xwe çêkir ya dî Zeman ji ware jî bi xweş û bi eşq dibê. Helbet meraq jî nakin. Navê ka keçikê me li ku ne ne wisa. Yani ev jî gelekî girîng e. İnşallah em dixwazin ki em vê sinetê xwe yani bi yani dêkê Ew nake sûka jina êvekê ez jî ji bo yixtiyara sadece ne zarok û jin Hûn bi malbatî em bêjin we dest avêtiye midyadê inşallah hûn ê pêş bixin. İnşallah. Wisa xuya dike ku hûn ê bi ser jî bikevin ji xwe heya îro we gelek tişt we serketine. Îro ev roja xweş we ji me re Em gelek kêfxweş in. Me re jî ayirmiş kir. Em jî gelek kêfxweş in we stûdyoya me rengîn kir we gelekî xweş kir yanî bi rastî em gelek kêfxweş in. Ez bawer im em stranekê guhdarî bikin ê baş bê. Bila ev stran jî bi tirkî û bi kurmancî ye. Helbet. Boy hevalê me teva ji boy Alî Xan, ji boy Ridvan Sağlık, ji boy hevalê Tabii ekîbeke me yê gelekî mezin pişt kamerayê heye. Em nikarin wan nîşan bidin. Hikmet Beg jî navê wa yek bi yek got. Saeta te xweş mala te ava. Em hev re xebitîn jî. Ji bo hevalê me yê rejiyê ne wisa. Ji bo kameramanê me, ji bo şefê me yê stûdyoyê em gelek spas dikin. Em xuya dikin lê ekîbeke gelek hêja heye li pişt me. Saeta wan xweş mala wan ava. Vê dinyayê sê tişt hene pir xweş e lelê pir xweş e canê pir xweş e. Yek dayîk e yek jî bav e yar heye lelê yar heye lelê yar heye. Bê diya nabê bê bav nabê yar xweş e lelê yar xweş e canê yar xweş e. Bê dayî nabê bê bav nabê yar xweş e lelê yar xweş e canê yar xweş e. Bu dünyada üç şey vardır sevilir lele sevilir lele sevilir. Biri ana biri baba yarda var lele yarda var lele yarda var. Ana bana baba bana yar sana lele yar bana lele yar bana. Ana sana baba bana yar bana lele yar bana lele yar bana. Gava babu xort puş xwere yarani lele yarani cane yarani Dayê babu bevini maldani lele maldani lele maldani Ve bun nergis her. Diherikin çem û kanî lê çem û kanî lê çem û kanî. Vebûn nêrgis herikîn çem û kanî lê çem û kanî lê çem û kanî. Dayik ji bo min weke dilê dinê ye lêlê dinê ye canê dinê ye. Babo ji bo min wek roniya rojê ye lêlê rojê ye lêlê rojê ye. Yar delal e weke bêhna gula ye lêlê gula ye canê gula ye. Yar delal e weke bêhna gula ye lêlê gula ye canê gula ye. Dengê te her li dinê bê çawa Eyşe xanim got ji bo dê û bava em cihekî çêkin tam bi ser de çêbû Xwedê dê û bavê me ji serê me kêm neke ê ku wefat jî kiribin rehma Xwedê li wan bê dê û bav careke dî peyda nabin wisa. Demekî Divêm tiştî xêr qîmetê wan heye ji vê çikê de bizanin. stran jî ser Tam de stran hat, jî bi ser de hat erê wele saeta Vê we di xweş. sinakî me ê dî jî heye. Helbet Sinat û tu dikar. stran tev bi hev re ne ji xwe. Ji xwe ew jî ew jî sineteke ji xwe ew jî sineteke û ji xwe çanda me hem van sineta hem bi strana bi em bêjin wan dengbêjiyê berê heme bi vî şeklî gihaye îro îro em jî ji ber wan wan mînaka digirin ne wisa ê baş e te got sineteke me yê heye em jî nîşan bidin. Filografî Filografî bi têlê çêdibe. Ew jî weke zîv e. Niha pêşî hûn dibînin Mewlana çêkirine. Bizmar û bi têl çêdibe. Got te têl peyde nekir bi ta çêdibe. Hay hem têl çêdibe hem em bêjin ta jî çêdibe. Belê. Ew sinetê me kîjan tabloyê bixwaze dikarê ser çêkê. Aslında sinetê me zehf in hê gome nanîne me ji bîr kirine jî ew ew nake jî zehf sinetekî xweş e. Rast e ew jî gelekî êdî ber belav bûye yanî li gelek can jî tê çêkirin û şiklê xweşik jî çêdibe. Xweşik jî tên firotin, jin xweşik tên qezanç dikin ji xwe re. Belê rast e. Niha ez dixwazim hinek di behsa xebatên kooperatîfê bikin. Li kooperatîfê niha xebat temam rast e hûn vana çêdikin serçava hemû ji hev xweşiktir in. Lê wek kooperatîf piştî ku we ava kiriye fikreke çawa hat bîra te tu bêjê ez wan jina bigihînim ev du em kooperatîfekê ava bikin. Hinek jî tu behsa wê bike. Berîn ev komparatîf berî niha bi du sal e çêbû. Qeymeqamê me Ahmet Solmaz niha de giştbûye. Ew nayekê em dane hev. Li Midyadê niha sê adem hene. Halk Eğitim Merkezi ew nayekê Çato Merkezi jin hemû dane hev. Got ji bo va jina em karibin çi bikin komparatîf vekirin. Komparatîf jî cihê turîsta li wê dê wek şikeft şikeftê wek dikanekê vekirin. Her jinê ku sinetê xwe çêdikin wek va fîstana sadece ne fîstana winakê xwarine jî qurutmaliqa, savara, Tirşiyê Tirozya û savara me Mêrdînê a piçûk ez bêjim te dî li van bajarê dî hinekî mezin e. Em elimîne wê xweştir e. Tirşiyê Tiroza jî li her derî êdî binav û deng ez bawer im. Gelek jî diecibênin. Tirşî zaten çêdikin bi savara desta savara midya jî ew Dixine çi dibêjim navê ji bêr şehrê ye. Şeîre. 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 Ew şeîre jî çêdikin desta çêdikin dixin nav saverê zehf xweş çêdibê û bîbera û bacana wanakê hişk dikin. Niha zarok wilo cîpsa wanakê dixwin ne qence fêkî, sêv, hejîr, pirteqal wanakê hişk dikin dixine poşeta ew nakê têne firotin. Yani wek dibêjin ya tiştirmaliq em bêjin tiştên bi saxlem û tenduristiya wa saliqa wa baştir bê wana tercîh dikin ne? Wanakê tercîh dikin û qehwê tê firotin. Basî qawe jî bi nav û denge wisa li ser bana wextê zemanê wê tê ne? Em hewdelê çêdikin em ser wa paçkara xweş xuya dike li ser çarşefa çêdikin. Em. Ser tenik dikin û em dine ber tavekê wexta ziwa jî dibê em pişta va şil dikin îro em wê bestîqa xwe û rehetî jê dikin û îro em desta em dikine destik yani û şekil didinê yani şekil em didinê û weke nivîşta çê bêçin. Erê. Beniya çê dikin. Beniya em çê dikin em gwîzê xwe dar ve dikin em hewdela xwe çê yani Yani ev ji qursê ve jî hene gelo? Hene her yani eğitim yeri cihê jina hene her halk eğitim merkezi, aile destekleme merkezi me ayrı bölümê wa hene li Midyadê. Her derekî cihê wa ku müsait bê li wê dê têne çêkirin. Kultura Midyadê aslında her malekî jî çê dikin mesela. Rast e, ji xwe berê li mala çêdibû. Bin Midyadê jî li malê xwe jî Jin hemû çê dikin. Vêce niha li wê dê turist jî tên. Qeymeqam jî alîkariya me kir, niha jî dewam dike. Ew der zehf tiştkî xweş jî çêbû. Jina re têne firotin, jin jî malê xwe rûniştîne çê dikin ya da têne eğîtima dibînin çê dikin. Hema çi bixwaze heye li wê dê yanî. Lê tu bûyî pêşenga wan bêjin wisa yanî Ez û hevalê min hemû tev re hebûn. Me rê Ji ber ku xwişka te beriya te di nav wî îşî de bûye belkî ew ji te re bûbe örnek mînak. Ez malê mezin bûm zaten ez 10 salî bûm ber destê wê mezin. 10 salî ez pê re mezin bûm. Bûye rê hevala te. Her sinetekî her tiştekî em pay de baz didin. Her sinetek ayrî xweş e. Her kulturek ayrî xweş e. Her zimanek ayrî însaneke xweş e. Rast e. Wilo dewam dike zehf Yani dema ku mesela hê tu zarok bûyî û em bêjin Aysel xanim diçû tişt çê dikirin te nedigot ev çi ye tu pê re mijûl dibû. Li wan de mesela medyat ferq nebû. Nexwe meraqa te jî hebûye. Hemû xort bûn malê hemû xort bûn destê min digirt xwe re dibire qursa û cihê xwe pay de baz dib û piçûkayî min jî zehf kêfa min sineet re tê. Tasarımê min hene. Sir sineat re zehf sineata tasarıma zehf sekinî. Yani tu hê jî resma çê dikî an? Ez çê dikim wek tabloya wan nake, panoya wan nake, baskıya. Her sineatekî de ku ez zaten dibetilim jî bêhna xwe ez berdim dirajime firçê boyaxê desenekê çîzmiş dikim. Aile pêşî zaten usta öğretici bûm. Qeymeqamê me yê Midyatê ê berê Tekîn Dundar. Em gelek. Gelekî spasî xwe niha lê dikin. Em yeqîn dikin me jî dimeyzênê. Ez bawer im ji we re gelek xebat gelek xebat kirine nexwe ji bo we. Û pismamê me jî em bihîst doh li qestexanê jî Kemal Nehrozoğlu ez gelekî gelekî şîfa dixwaz Rabbîm jî re Xwedê şîfayê bide înşallah. Ez tême destê wî jî ez jî yeqîn dikim niha guhdariyê me ye. Ew jî li me temaşe dikin. Nexwe ê ku li me temaşe dikin ji her kesî re silava dişînin nexwe. Na ê ku wilo destek pêşiya me rêşa yanî destek dane me sinetê me. Ev kes in yanî. Mustafa Dundar albayê me yê berê Midyadê ew jî da destek em gelekî spasî xwe lê dikin ew jî pîreka wî jî. Yanî li Midyadê wê demê em bêjin hem mezinên ku li wir rayedarên li wir û hem jî milet alî hev kiriye. Niha zaten rê vebûye jin ser nigê xwe sekinin ne weke berê. Wextê cihê xwe. Yanî we zehmetî we kişand. Berê bê. Her zehmetî tiştekî xweş derdikeve me got zehmetî nebane. Berê me gelekî kişand. Ama halê got tiştekî zehmetî nebane niha tiştekî halê xweşik nedida. Ew jî rast e xebera wê ye. Her pirçekek tiştekî xweş derket. Rengek derket. Her zehmetiyek û em bêjin astengiyek bû hunerek ji we re. Zehmetiyê rê aset kirin jinê çikin. Ev sinetê boş çi ye, betal in, tentene ne, neqş in ê ama ev sinet go malê we de nebê hediye jî nebin ê hûn çilo derbas dikin. Dema hûn diçin keçikekê dixwazin hûn dibêjin ka cihazê we de çi heye. Wisa dibêjin ne ji ber wê jî tên vê carê ji van tişta distînin. Lê dema ku keçê wan herin berê ji bo niha nabêjim nediştin herin jî ne. Erê. Niha we îşallah we ew Na ew ew rê derbas bûye niha jin keçik jî dixwînin jin ser nigê xwe disekinin wextê li wê dê tên ya û dibê ez aciz bim ku ez tiştekî jî çê nekim hema ez têm dixwazim bêhna xwe biberdim hevalê min çêbûn vê dê. Rast e. Ew ji wek terapiyekê ji xwe me behs jî kir. Arada semînera jî em didine we. Ew semînera de psîkologa em tênin. Hem ji bo zaroka jî hem ji bo mezina jî em tênin û avûkata em tênin. Heqê xwe jî dielimin a vê carê mêrê bêjin wan çi we çi kire jî xanimê me. Nabêjin alo. Zamiya bere me efû bikin Xwedê. Em we xira nakin em we dielimin heqê wan. Hene nêzîkî Xwedê vê deriyê min nabin. Newêrin we Ama na hê bêhtir kêfxweş Kêfa dibin. wa tê bêje kêfa wa tê. Em Yani em ne na te got ya em wa xira dikin em nebêjin em wa xira em hînî heqê wa em dikin. didin ew erê ne ew cana wilo dibêjin ne me ya dibêkî ev nakê serî me. Bûne gelkî ba. Aslında mesele me zehf derbas xweş hene de ew zehf Yani tiştek ku lo em bijin qet ji bîra we naçe olayeke bûyer gewre. Sê çarek tişt çê dibe. Ya ku ji bîra we naçe ka yek şoş mer bêj. Mesela hevaleke me hebû, rencîke me hebû, hate qursê. Zilamê wê jî berber bû. Çû malê em ser bana texta dirazin. Çû malê jinik hatiye qursê çaval bûye, abuqat dîtine, doktor dît weke tiştekî pişkî çaval bûye. Zilamê digo hermet ka qedeheka wala heqê pîreka heye ava xwe tu bibe. Ava xwe tu bîne. Doşeka min bibe serê bên wala hewê doşekê vê jî tu bibe. Ê keçê min tişiyandî min her çaval bim neguheste serê min be. Ser serê min bibe ev. Ê wala ev jî baş e. Gelkî gelkî tişta wilo. Ê em çawa kin heta niha çawa bindest bûn êdî em heqê xwe elimîn êdî dinya xweş bû teknolojî zêde bû ne. Xwedê yani. Xweş bû aslında hê çêtir çêbû wilo. Çêtir e. Ji bo me aliyê me ve çêtir e nizam em Şekmet bek bipirsin. Wala ji bo me jî baş Ji aliyê we ve çawa ye? Hayat ji xwe weke Tirkî Tirkî dibêjin muşterek yani bi hev re ye. Rast e. Ku wextê ku jin jî bişuxulin tiştekî bikin ji bo psîkolojiya wa jî baş e û ji bo malê jî baş e ji bo zaroka jî baş e. Rast e. Xwedê mesela ez Gerek mu bi hev re. Bi hev re jiyan bi hev re xweş e. Em her du aliya jî bila kes kesî bindest nekin. Wisa em wisa bijin kerem ke gotina te bila nîvrê. Sağlıqa me pişkê ez min sıkıntı yaşamış kir. Rabbim Xwedê Teala şifayê bide her kesî bide Amin inşallah. Şükür em niha baş in. Mesela min pês nekir. Min pês nekir. Min kemoterapi bile distan me hat sermînarê xwe li medyadê sergiya xwe vekir ve Profesor Mehmet Küçüköner, Sadullah Gergin hocalarıma da buradan teşekkür eslavê xwe ji wara jî dişînim. Li Diyarbekirê Hatin serdana min Mehmet Küçüköne. Yani ki ew jî moraleke bes. Çimkî ez min nexwe navê te koşa. Yani bi wê sıkıntiyê jî min sinatê xwe dîse min Ew bêtir dişt ku ew strêj ser te rabin. Ya sinatê min ez ser bû îlaç ji min re yani mesela. Ji wan îlac em bijin dermanên dî bêtir ev fêde li te kir. Yani ji min re moral, ji min re destek. Ez mesela keçik medya de berê digo bere nexwênin, eybe bere neşuxulin. Eybe guneha, çilo keçik şixulê çilo ê mektebê xwênê, ê min got xwedê ê xwênê jî û ê şixulê jî hadê de ka werin. Niha jî hemû xweşik derbas. Niha jî niha jî were ji wan re vekin. Ez barim îro wê mêr piçekî bi me de bixeydin lê biborin em tiştê rast dibêjin ew jî ew jî kêfxweş dibin. Yanî mesela berê digotin ya wextê em keça xwe didin kesekî bila zilmê lê nekin bila neheqiyê lê nekin. Ê ew keçik helbet ser piyê xwe dimênin di dawiyê de em wan mêra mezin dikin wek we got em dayikê wan e. Ji ber vê em jin çiqas hişmendiya me zêde bê, çiqasî heya me ji van tişta hebe, zilamê ku pişt me re werin jî wê baştir bin, ew zarokên mezin bibin. Zor xweş dibê. Xwedê wexta ku Her tişt destê jina îşkî xwe bike, ji xwe re sinetekî bi meşkaleke wê hebe, bi ewekî huzura wê malê jî çêdibê. Mesela gerçekten huzura çend pîrekê me mala wexta ku ew jinik me destek dawa me rê şanî wa kir, a min çok şükür niha Me evlilikke wa qurtalmiş dikir mesela yani. Em wek te wek te got ji wan re êdî dibe wek terapî mesela wa te tiştekî pir baş got te got nexweş ketim lê min dev jê berneda. Min dev jê neverda kesinlikle. Min kemoterapi distan ve min dihat dîsa eğitima xwe dida. Ew sinhet şêr Yani ev jî insana kêfxweştir dike. Derman. Û ez li vir gelkî gelkî ji silavê xwe li ji xwediyê xaniyê xwe Suryanî Edver Çelebîoğlu jî dikim. Ev qesra xwe sarayek daye me û melayê jî seceriya ve ew jî moraleke baş çêbû. Got tu çi dikê bikê min got ez jina re dixwazim vê dê bikime atolye. Wek te ber te xeyala xwe rastî kiriye mala te ava. Te xeyal kir û pêk hat. Xwedê bike qismetê her kesî. Vekir ya me jî. Amîn înşallah. Keça min jî piçûk wextê ku piçûk bi heşt salî bû min dibire radyoyê ji bo muzîkê çocuk korosu. Pênc sala çû wê derê dewam dikir. Dersê wê jî baştir bû wî çaxê. Vêga bûye parezer. Par mekteb xilas kir. Yani ne engel e ji bo em bêjin sineet ji bo zarokan ji bo xwendinê ji bo xwendinê. Rast e bêtir hişê wan pê dive bê yanî yanî mesela her tim ders xebitandin jî insana aciz dike ê nîv saetê bi tiştekî re mijûl bibe êdî her çi bê kêfa wî ji çi re were bêtir wê dersê xwe jî bi eşq bixebitê. Ê belê baş e dema me jî hindik ma gotineke wê dawî hebe ez dixwazim hûn ji me re bêjin û ji heme miletê me re em bigirin. Ez ê silav û hurmetê xwe ji şênim. Pêşî qeymeqamê me yê Midyadê Ömer Faruk Özdemir em gelek spas dikin jê re û silav û hurmetê xwe jê re dişênin ji bo desteka wî nakê. Milli Eğitim Müdürü Abdurrahim Demir em gelek silav û hurmetê xwe ji wî re dişênin. Veqif Müdürê me Ahmet Qurnaz, Yardımcı Bilal Uslu, Nevzat Duran em gelek silav û hurmetê xwe ji wî re dişênin. Halk Eğitim Müdürê me Orhan Şaşmaz em gelek silav hurmetê xwe ji wan re dişênin. Ê Midyadê usta öğreticiyê me û jinê gotêne cem me hemû ku em silav hurmet şênin. Lê silaveke min dî şinke dî reha bê xwe Xwedî xanê me yê Suryanî Ewropa Cîrciş Çelebioğlu ailesi. Em gelek silava ji war dişênin, gelek sipas dikin. Xanê xwe ji me re vekirin, eğitimê re vekirin, xeyalê me gerçek kirin. Û hê jî xwe ji me re dixwazin yanî. Mala wan ava em bêjin. Û di silavê xwe ez ê Tekin Dundar gelek silav û hurmetê xwe ji wî re jî dişênin. Hêliş ku em pey xeyalê xwe de derbas bibin herin û albaya me Mustafa Alkan hemû kare silav û hurmet şênin me serê we jî neyê şênin. Na estağfurullah Ayşe Noyan ez gelek spas dikim koordinatora piştgiriya malbatê ji ber ku îro te hatî te ev tişt me re parve kirin mala we ava. Ya we jî gelek silav gelek hurmet û xweşî. Em gelek memnûn man ji bo daweta we. Em jî gelek memnûn man. Zaf xweş ji bo me jî derbas çêbû. En azından atolyê me jî pê hisan vêce bêne dihê bêhtirê bêne. İnşallah em bêjin û Aysel Noyan ew jî usta öğretici û hîndekara hoste ango ez bêjim. Ez gelek spas dikim ji bo te jî ku tu hatî weşana me bernameya me. Silavê te bin bi kurtasî dikarim bigirim. Gelekî ji me xelkê ku niha hemê ku li me mifericîne ê ku li me dimêzênin û silavê min ji we re ne kî wa îro roja xwe ji me re derbas dike helqasî. Mala te ava û Alî Hîkmet Tunç îro te got navê min bû Alî ez gelek spas dikim ji bo muzîka te ji bo dengê te yê xweş û Alî Ekber Ergün gelek spas dikim mala te ava Alî Kil mala we hemiyan ava di peyamê min ê dawî hene ez ê wan jî bixwînim. Rifat Dîrekçî gelek silav şandine ji me re, ji me Diyadê gotiye silavê xwe ji we re dişêrim. Ji Sûrûcê Hêdîbe xanim ji min re şiyandiye keçika wê Esîla gotiye ez gelek silava ji we re dişênim. Esîla ez te maç dikim mala we ava em îro hatin dawiya bernameya xwe sibe heman saetê de û bi mijarê mêvanên cuda em ê li vê derê bin û jî li ber ekranên xwe bin roja we xweş dawiya wê heftê xweş derbas bê. Yeman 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 yar yeman yar yeman finciko ava cerê hîniko yar yeman finciko dilalê dilê qîziko yar yeman finciko yar yeman yar yeman yar yeman yar yeman yar yeman finciko. Deriyê nava Xerzîko, yar yeman finciko, ava cerê hîniko, yar yeman finciko, ava cerê hîniko, yar yeman finciko, min ve xwe re şer biko, yar yeman finciko. Yar yaman yar yaman yar yaman yar yaman yar yaman finciko. Finciko çi xweşike yar yaman finciko xweşike wek berxike yar yaman finciko gulê dilê qîzike yar yaman finciko yar yaman yar yaman yar yaman yar yaman.